Nêrindarên hêja êvar baş îro em disa bi programekî nû bi we ranê mijara programa îroyîn hereketa neteweyê Qoçgiriyê û qirkirina kurmancan nîvanê me yê îro Evîn Evîn Çiçek e wî derheqê Qoçgiriyê de kitab zî nivîsandiye em ê berê bi vîdeoyekê dest pê bikinê. Gavekî din ez bawer me wê vîdeo bê. Evîn tu xêr hatî? Xêr li te bî. Şevek bi xêr xaşî. Ez em hêviya vîdeonê vîdeonê Evîn Evîn derheqê Hereketa Qoçgiriyê de kitab nivîsandiye. Ez heta wî demê bi kitabê nîşan bidim. Qoçgir Osar Kutruş Hereketê berê 10 salan 15 salan tişkî wer 10 5 salan tişkî wer bû wer ne te nivîsand. Beriya 22 salan 1992 hat çapkirin. Baş e. Baş e. Başladı harba Sesi gitti şarka garba Koçgiri başladı harba Sesi gitti şarka garba İki ordu asker geldi Dayanamadı bu darba. Herek no yeman yeman Ciyandır tu berfe duman. Merabişin şahe merdan Ev dermane hemu derdan. Her edlo yeman yeman Ciyandır tu berfe duman. Merabişin şahe merdan Ev dermane hemu derdan. İkrar verenler elmaya Zülfikar'ın Murteza'ya. İkrar verenler elmaya Zülfikar'ın Murteza'ya. Yerden teller çektiler Duymayız eşkıyaya. Her o yeman yeman Ciyandır tu berfe duman. Merabişin şahe merdan Ev dermane hemu derdan. Her o yeman yeman. Ciyandır tu berfe duman. Merabişin şahe merdan. Ev dermane hemu derdan. Evîn me gawadinê derheqê tiştekî Evîn Çiçek nivîsandibû me çend qezî kirin. Yek kitabê wî der. derheqê Qoçgiriyê de ye, derheqê hereketa Qoçgiriyê de ye. Dervayî wî gelek kitabê wî hene. Vê carê vê daviyê disan ser Kemalîzmê kitabekî nû nivîsand. Rejî dikarî gavkidinê wî zî nîşan bide. Evîn tu bi xêr hatî, tu dixwazî hinekî çend tiştan derheqê xwe de bibêjî daha baştir dibî. Xêr li te bî, şevek bi xêr xweşî. Ez kurmanca herêma Koçgiriyê me. Herêmê gelek eşîr hene. Alê diya diya min, alê dapîra min ê mezin li mala Şah Huseyîn Begê ne. Li wê derê hatine Koçgiriyê. Ew şadî ne yên din bavê diya min milî ye, kalikê min bavê bavê min milî ye, dapîra min zerikî ye. Yanê ez berhema Konfederasyona Eşîretên Kurdan im. Û tev da jinxas mêrxas bûn berê û li damarên xwe kok cegeh xwe xwedî derdiketin, li nasameyê xwe xwedî derdiketin. Weke malbatî jî hem kalkê min hem dapîra min her du hêlê de hereketa netewî ya Koçgiriyê de cih girtine. Kalkê min ê mezin tê kuştin, dapîra min derbazî Dêrsim dibî, teslîm nabî. Dapîra min ê xanim min suret jî dayne ew ê îşan bidin. Ecere li wê derê Memke Tarbasê re dizewicî dapîra min. Memke Tarbasê komutanekê leşkerî ya Hereketa Netewî ya Koçgiriyê ye. Her du jî li demik dirêj Dêrsim dimînin. Memik de Dêrsim bi suîqastê tê kuştin. 37an yan jî 37an heştan Seyîd Riza Meryem dapîra min re xeber dişînî. Dapîra min bi du zariyan jinebî dimînî. Wê demê vedigerî tê Koçgiriyê. Yanî me kurdbûn, kurditî li welatê xwe ser herdexa hûy kir, nas kir. Yanî bi bin tesîra xelkê em nebûn kurd, kurmanc. Erê û ez bi xwe jî dev nihe salî hereketa netewî kurd e doza Kavada li Îstanbulê hatim girtin. Wê hereketê Kurdistanê yek serbixwe dixwest. Ez du meh li îşkencexaneyê mam, paşê hepsê de mam û derketim, min zanîngeh qedand, çûm herêma Botan, her salan li herêma Botan li navenda Kurdistanê min karê xwe welatparêzê kir, ez rojnamevan bûm, serokatiya IHD dikir, yanî parastvaniya mafê mirovan. Hezar gelek caran xwestin min bigirin nû ve bavên hepsê, cara paşiyê jî navbera deh deh pênc salan heqê min de doz hat vekirin da xwestin min bavên hepsê û ez reviyam. Ev evayê jî carek din min nekanî hezirim herim welat. 27 sal in sürgün im li İsviçreyê dijîm. Va dera welatê min ê duyemîn e. Hemwelatiyê İsviçre me. Xadiye du du lawan im, du lawên min hene û li vê derê girkirin her du perwerde kirin. Ez dikarim bibêm dayika du mêrxasan im. Min miletê Kurd re du mêrxas gir kirin, diyarî kirin. Û alê lîkolnê de jî dema ez hatim Surginê min xwe re program çêkir. Min xwest ez dewlemendiya xwe zêdetir bikim li vî welatî Gelek îmkan hebû, wan îmkanan kar bînim, fêr bibim, dewlementir bibim ku bikanim xizmeta miletê xwe bikim, bikanim rêveberiya vî miletê asîl û birîndar bikim. Loma min vê derê dest bi kursa zimanan kir, dest bi zanîngehê kir, min li Îsviçreyê jî xwend. Du ziman fêr bûm, îtalyanî û fransizî û min lîkolnê xwe devam kirin. Nûtinan Hereketa Netewî ya Koçgirê xelas kir da çapkirinê dû wî de lêkolînên civaknasî kirin, dû de disan lêkolînên dîrokî kirin. Dema li dîrokê yanî qefiliyan, westiyan dîrokê ber didim, tan didim hêlikê û helbestan dinivîsinim bo parastina bo parastina zimanê kurdî. Bo parastina çanda kurdî helbestên xwe bi zimanê xwe bi kurmanciyê koç kiriye û caran biya koç kiriye ya botan tevlihev dikim ya her di herêmê dizanim. Biyalê helbestan dinivîsînim. Yani ev e. Tiştê ku min re bûna armanc dîrok hatiye veşartin miletê me dîroka xwe rast nizanî. Derdi kuleyê min ev e ez dîroka me yê rast bîbînim, fêr bibim, bi kurmancan bidim hîkirin. Ev e yan karê min ev e. Ez. Dikarim bibem ez xizmetkareke netewa xwe me. Ez xizmetkarê vê miletê birîndar im, ev miletê asîl xizmetê heq dike. Ev li kolina min e daviyê ye, ev şeş beş in. Vir de dîroka rast ya Kurdan ya beriya sedsalî heye û danûstandinê rêvebirên Kurd, mezinên Kurd, danûstandinê rêvebirên Kurd û dewletên dugelên din tev de vê li kolinê de cî digire. Ev beşa yekemîn e par Weşanxane Sîtavê çap kir. Nav milet de bilav bû. Yek xebera wan tune jî dikarin bigirin bixwînin ew ê ke bi dîroka rast eleqedar in, ew ê ke dixwazin dîroka me rast sûî bikin. Çunke Kemalîstan gelek saxtekarî kirin her beşî de dîroka de jî tiştê xwe nivisandin wekî dîroka me dayne ber miletê me, miletê me jî bawer kir xebera wan li rastiya wan tune. Gelekî spas te rastî tiştekî gelekî muhîm got tarîx gelekî muhîm e pir muhîm e tarîx bi tenê bi tenê dewlet nine hine hine kesekî nav hereketa Kurdî de zî cî digirin tu dibînî tarîxê tev li hevdi dikin ji xe dest pê dikin. Mesela van hinek lîder mîder kes mesê tevşo mevşo yê gêj hene ew dibêjin me çi kir her tişt me me kir me van însanan vekir ronî kir halbikî li Qoçgiriyê tişkî wer tune bû li Qoçgiriyê berê de her kesê dizaniye kî çi ye çi çi ye. Van salê daviyê hate bîrkirin. Lê berê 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 giştî Qoçgiriyan dizaniyan çi ye çi meseleye ew çi ne. Yek kesî wek nedikir. İnkar nedikir. Erê niha ev nexweşî li ku tê? Kurmancan Kemalîzm xwe re wek mînak girtin. Ev nexweşî li wê derê tê. Ez dev nehê salî mesela Kurd e ketim hepsê. Ez çima ketim hepsê? Min serxwebûna Kurdistanê dixwast. Min dizanî em kurmanc in, em miletik in, welatikî me heye. Me bi van hereketên, van partiyên van salên davî me Kurdistanî Kurdistanî hûne kir, me Kurdbûn hûne kir. Em berê Kurd Kurdistanî bûn. 1921an li Koçgiriyê bo serxwebûna Kurdistanê û berxa didan şer dikirin aynî demê Koçgirê serxwebûn îlan kir aynî demê Diyarbekirê serxwebûn îlan kir li Başûr jî kar û xebat dom dikir. Niha Mustafa Kemal hevalê Îttihatçiyan gotin me Osmanî teva bûbû meriye nexweş bû tiştik nemabû me li sifirê Tiştik nema me li sifre girt hanî me her tişt nû vekir. Derewa herî mezin ew bû. Osmanî artêşa Osmanî bin kontrola Îttihatçiyan de bû. Hemîn rêxistinê Osmaniyan bin destê Îttihatçiyan de bûn. Bi xwe valiyên serokên artêşan û yê ewlekariyê bûn. Tev de bîrokrate Osmaniyan bûn. Tiştik tunebûnê de çênebû. Hebûn wan aynî karê xwe dom kir bo ku nav tuxbên Tirkiyê de meriyan bixapînin, bikin murîdê xwe ew derew derxistin gotin tiştik tune bû, tiştik nemabû me li sifre girt anî. Me her tişt çêkir. Niha mesele me jî ew e. Kurd jinxas mêrxasên Kurdan hebûn 200 sal in ev milet berxwe dide bo welatikî azad serbixwe. Kesî ev milet fer Kurditiyê nekir, kesî tama azadiyê neda vî miletî. Yek wer dibin dixwazin vî miletî bixapînin, ev milet xapandin. Murîdên wan kesan jî rastiyan nizanin, hatin xapandin dibên qey werê. Serê kalkê min çima hati pelixandin li Qoçgiriyê, dapîra min çima derbazî Dêrsim bû? Alşan Begê çima bi bomba hati kuştin? Bi hezaran însanê me li wan nahalan de çima kûçikane bûn xwarin? Çima bi hezaran însan li herêma Dêrsim bi dermanên kîmyewî kuştin, bi teyaran tev de bomba kirin? Çima 1925an herêma Çewlikê, Gêncê, heta alê din bi 350,000 ton dermanên kîmyewî bomba ser wî miletê de bi kar anîn. Çima 1926an bi sedan tev de rêvebirên Kurdan, mezinên Kurdan li Kurdistanê derxistin sürgünê Asya Piçûk kirin. Armanc çi bû? Moriyê piştê yê miletê Kurd bifirînin, bişkinîn em milet carek din nekanî bibe em welatekî serbixwe dixwazin, em miletik in. Armanc ev e. Ev evên ki bixa bê kok kocek in. Evên ki bixa malbatê wan de tişkî tune. Evê ki baweriya wan bi wan tune. Evê ki dîroka vî miletî bi rastî nizanin. Evê ki bi çanda mirîtiyê gir bûne, nebûne şexsiyet. Ez dibêjim qey hemî kurd wek wan in. Tev de kurmanc wek wan in kes kocegê xwe nizanî. Em sinira Kurdistanê ne. 1921 dema hin hatin xepandin, me berxa da Alişanê Beg li Sivasê Mistefa Kemal re digot, Kurd miletik in, heqê Kurdan jî heye xadî dewlet bin serbixwe bijîn, serbixwe bîminin. Loma Alişan Begê Qoçgirî hat kuştin. Loma bi dehe salan hat sürgünkirin. Loma serê Zarîfe Xanimê û Alişan Begê Alişer Efendî li Dêrsim hat jêkirin. Vana tevde xalî armanc bûn. Evên ki vê daviyê derketin welê me halê wan dît pêş de gotin tiştik tune bû me her tişt kir niha paşê ji vegeriyan gotin Edîrneyê jî yê me yê zimanê me yê ki dewlet me re pêwîst nine. Ew kes me eleqedar nakin. Em kurdên esîl em miletê jinxasan de mêrxasan de amade bîye armanca wan vekirine kes nikare vî miletî bixapînî. Demekê belkî xapandin ama hêdî hêdî rastî derdikevin ortê. Heta ke yekî kurdikî zana jî hebî ew ê rastî werin parastin. Erê. Erê yanê van ke mesajê gelekî ba rind te da va kesê narsîs weke devletê devlet zaten tarîxa me înkar dike ev zî derdikevin ortê ev zî tarîxê bixe dest pê dikin ji ber narsîzma xwe ev zî tarîxê înkar dikin ew tiştê hena tarîx înkar kirin xizmeta aynı merkezê dike. Naye ji weke dest pê bikim gava dînê wexta Me dest pê kir kilamik hate serî ew şîr şîra Alîşêr e weke dinê çend hunermendê senatkarê Qoçgiriyê wan kirine kilam. Li wir wî şîr şîrê de mesela dibêje kî Qoçgirî başladı harbe. Ev tê wî manê ki Qoçgiriyê başerê hena dest pê kirin da yan zî Qoçgiriyê li hember erîşa li hember şerê Tirkan mecbûr ma xe biparêzî. Niha niha Ayşer Efendî, Haydar Beg, Alşan Beg mesela li Dêrsimê şexsiyetek pir mezin heye Pîr Aslan Beg û kesên din ew tev da endamên Kurdistan Tealî Cemiyetine yanî Komela ke û dixwazî Kurdistanê û pêş ve bibe azadiyê bîne. Ev tev der endamê vê rêxistinê ne armanca wan serxabûna Kurdistanê ye û gelek kesên ki nav vê komîteyê de cî girtine li navend Îstanbul e, li Konstantînopolîsê ne ame beşên wan li Diyarbekirê, li Dêrsimê, Sîrtê, Xarpetê, Mêletiyê hene bi rêxistin in. Alşer Efendi jî li herema heta herema Meletiyê berpirsiyarê Kurdistan Talî Cemiyetî ye. Vana wê demê xwe bi rêxistin dikin tenê Kurdistan Talî Cemiyetê tune. Mesela li Misrê Komîteya Serxwebûna Kurdistanê heye. Aynı demê li Îstanbulê Kürt Demokratîk Partisi yani Partiya Kurdan ya Demokratîk heye. Rêvebirên Kurdan, mal mezinên Kurdan, ev şahsiyetên mal mezinên Kurdan, ev kesên ki li mîrên, li malên mîrên Kurdan tên, bêgên Kurdan in û kesên din yên olî ne yan entelektuel in, arîstokrat in, ew tev de nav van her sê rêxistinan de cî digirin û Armanc belî ye bi ser navê Kurdan tev de hereket dikin û biyaniyan re xeber didin li Kurdistanê serxa bo serxabûnê û karê xwe dikin. Wê de wê helbesta Alîşêr Efendî de gilî heye, gazîn heye. Çima? Dema mesela yê me dest bi berxwedanê dikin, dixwazin xwe biparêzin, em Rojavayê Dêrsimê ne. Dêrsimê em yek in. Heta nav vîlayete Trabzon de ye. Ev herem tev de weke Dêrsim tên qebûlkirin. Vêcarê niha herema me 1802 1800 de 1833 seferan askerî dest pê dikin û ew kesên ke wan dikin valiyên vîlayete Sêvazê weke. Hafiz Çerkes Paşa, weke Reşîd Paşa vana geleka seferên askerî terin welat yanî maf dikin herêma Koçgiriyê Dêrsim û herêmên din taybetî. Ê niha wê demê heta şerê yekemîn gelek çend seferên askerî hene. Dema şerê yekemîn de ji zatê herêma Koçgiriyê û Dêrsim maf dikin birçîbûne, xelayê û kuştinê, tunebûnê ser her tiştî mesela rêvebirên artêşa Osmanî ambargo datînin ser herêma Dêrsimê. Mesela hin herêm hene ku yên rêvebirên artêşê ku xwestin xwarinê didin wan. Çimkî xelayê her tişt dest milet de digirin top dikin dikin ambarê xwe. Ku xwestin xwarinê didin wan herêma Dêrsim taybetî ew emir jî dest min de ye. Emra Talat Paşa ye. Talat Paşa kî bû? Endamê Îtihat Terakiyê bû. Biryarên Partiya Îtihat Terakiyê ew bi têlgrafê digihêşinî valiyên xwe, kumandanên xwe dibêjin mesela xwarinê nedin herêma Dêrsimê. Herêm vî halî de bi hezaran kuştin, nexweşî, Artêşa Osmanî em xwe taybetî nexweşiyê bilav dike. Tunebûn, birçîbûn, tazîbûn hêlkê ve Osmanî xiş dikin, êrîş dikin, maf dikin. Hêla din ve artêşa Rûs. Kesên ki pêşengtiya artêşa Rûs dikin, dikevin kîjan herêmê tare mar dikin. Vî halî de ne yê me û yên Dêrsimê biryar digirin hember artêşa Osmaniyan hev re berxwe bidin. Yên hêla Dêrsim bi hin tiştan tên xapandin yan jî ditirsin çavê wan li şer ditirsî çavê wan artık qefiliyane westiyane xwe paş ve dikişînin nikarin alîkariyê bikin şert cuda ne vê carê ser wî dema Koçgirî tenê dimîn derê dor Koçgirî tev de hatiye girtin. Telgraf, posta tev de bin kontrola îtaatçiyan de ye û artêş tev de bin kontrola îtaatçiyan de ye û xwarin her tişt bin kontrola îtaatçiyan de ye. Yê dor tê girtin xeber nay nare. Dê dor tê girtin nikan werin herin. Dor tê girtin Bolşevîk her alî ve alîkariya îtaatçiyan dikin gelek çekên nû dest wan danê. Yê me çi dest wan de? Yê me çekak dest wan de digotin şahsane yanî barûte dev de dikin nav tifengê bi wî xwe diparêzin kêre xançere. Yê Osmanî bi topan tên, bi dermanên kîmyavî tên, bi tiştê din tên. Ew yanî ew helbesta Alîşer Efendî gilî gazîne ê tenê mayînê yê. Roma dibêjî Koçgiriyê dest bi şer kir ve Koçgirî 1920an dest bi şer dike. Şerê xelasbûnê yanî 21an nake va helbestiya 21an e yanî ew dem heta bîstan heta wê demê çitan çû çitan Koçgirî tenê ma û çitan darbeyek ger pir gir mezin xarin herê. Erê lê yanê ez dixwazim vî tiştê hû bikim ji ber ke berekê Koçgirî de dest bi şer dike merkez ordusu ava biye zaten vazifa merkez ordusiyê zî erîş Koçgiriyê kirine ji bo wî tiştê tê ava kirin yekekê erîş dike devlet bixe ye devlet bixe ye Koçgirî heta wê demê otonom e desthilatdarê Koçgiriyê zî yekê wî Koçgiriyê wek dikin îdare dikin ew zî disan begê Kurdan in yan zî kurmanc in tiştekê esas kongre hikûmeta kongre dike yanî bingehê wî yê hiqûqê tune ew tên erîş dikin dixwazin dest bidin her ser tişt ser her tiştekî li hember wî berxwedana heye ez dixwazim wî ew bê zanîn derheqê wî de ew kronolojî zî heye eger kronolojiyê em nîşan bidinê baştir dibî. Rejê eger kronolojî pêşiya we û carê nîşan bidinê ka çi biye berê wekê. Erê. Li vira dibê mesela Qasim no merkez ordusu de berê çêbiye. Paşê Nurettin Paşa dibî komutanê wî. Tiştê dinê dibihurî. Yanê van tiştana ji bo weke giştik ji bo sefera Kurdistanê ye, sefera Qoçgiriyê ye. Ew tê sersalê çile da dest bi dest pê dikin. Paşê digêşin wekê, digêşin Qoçgiriyê piştê wî li hember wî. Wekek berxwedanek dest pê dike. Spas. Niha ji ber wî Evin Evin Xan em em ê çi bibêjinê roja bîranîna qirkirina Qoçgiriyê te zî tiştek payva kiribû çi kujan tarîx rast e wek roja bîranîna. Niha vira de taybetî lazim e zêdetir Kurdê me yê Alevî yên baweriya riya heq lazim e ew bizanin çunke ew wan wer hatina xapandin Mustafa Kemal weke û xizirê xwe dibînin rastiyan nizanin. Wê demê li ya Osmaniyan du hikûmet heye hikûmetek li Konstantinopolisê Îstanbulê hikûmeta din jî li wê derê jî îtaatçî tesîra wan heye darbeyan çêdikin hin bakanan vezîran kar digirin hinan nû dikin Ama ya din mesela yek li Ankara kongreyek li Ankarayê çêkirin 100% bin kontrola îtaatçiyan de ye. Wê demê mesela Mustafa Kemal komutanê artêşa Osmaniyan e îtaatçiyê din tev de komutanên artêşê ne. Mesela Kazim Karabekir komutanê Kolordiya D5an e li Kurdistanê li Erzurumê ye. Her yek li cihekî îdare dikin. Niha payîza 1920 Mustafa Kemal biryar digirî bi yê dere dora xwe ve yek biryar digirî û Sakallı Nurettin Paşa dixwazî bînî serê artêşê wê artêşê jî seba Kurdistanê û seba Pontusê amade bikin. Çima Sakallı Nurettin Paşa? Sakallı Nurettin Paşa Arnavut e. Yekî fanatîkê Müslüman e ve berê li Kurdistanê de komutanî kiriye. Kurdan jî nas dike. Mesela heremeke niha bin Iraqê de dîmîne, nav tuxbên Iraqê de dîmîne. Li wê heremê kar kiriye, li wê heremê gelek zulm li Kurdan kiriye. Bîranên komutanan de heye. Biryara xwe dide Mustafa Kemal zivistana 1920 de nav hev de qaba biryar didin Nurettin Paşa dike komutanê merkez orso yani artêşa navendê paşê ta du mehe zêdetir dem diborî vê carê wî vê biryara xwe tênî Meclisa Wanê Ankarê, Meclisa Vezîran wê derê de mihûrê jî pê dide kirin. Yanî zaten yek li serê artêş dest wan de ye. Bi xwe komutanê artêşa Osmaniyan e. Ev kongre jî dest wan de ye. Yên yên vezîr tev de kadroyê Îttihat Terakiyê ne. Li wê derê siyê siyê çiley paşîn Vê biryarê ew meclisa vezîrên kongreyê Ankarê dide yanî ew ki gora hesabê berê bî siyê çiley paşîn gora hesabê nû dew didiyê mehe gucigê ye. Loma lazim e ew ro wek roja qirkirina Koçgiriyê were qebûlkirin. Temam du wî de li Koçgiriyê şeşê Adarê pevçûn dest pê dike kurmancên me êrişa artêşa Osmaniyan dikin wan tar mar dikin wan hêsîr digirin dikujin. Ev tişkî din e yanî normal biryara roko li Angorê meclisa vezîrên wan biryar dide dibêjî Nurettin Paşa komutanê artêşayê li ser seferê ye. Û ev roj roja qirkirina me ye weke herem. Erê ji bo weke yanî vî kronolojiyê de weke tarîx yanzdehê ocax çile ya weka te çile yan zî gucige gucigê de zî tarîxkî din heye ha erê ew tarîxa çardehê dewçarê gucigê Nurettin Paşa dibî komutanê ordiyê wê demê ew tarîxa. Na na gore na hesabê yê yê Osmaniyan ya komara îro yek nîne. Wan ki gore hesabê berê gore takvîmê Rûmî dibêjin û ki siyê çiley paşin yanî 30 Ocak wan ki ev biryar da gore hesabê nû gore takvîma îro dibî dev didiyê Gucigê yanî 12 Şubat. Çünkü lazime de lazime dersê ro bidin ser siyê mehe çileyê paşin dibî dewdidiyê gucigê herê. Herê. Ev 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 rastî yani manek wî ye ji ber ji ber kin mesela wek qirkirine qatiya me gerek qoş kiriyan. Wî qirkirinê, wî qatlîamê derxinin pêşiyê. Lê hinek kes tarîxa şeşê mehê digirî. Şeşê mehê ji ber mecbûriyetê berxwedanek çêbûye. Yanî weke mecbûriyet. Ez dibînim hinek mesela hindik nivîskar zî dinivîsînin dibêjin Qoçgirî îsyanî. Dewlet zî dibê Qoçgirî îsyanî lê wexta min hinek tiştê wan xand nav da îsyan nine dibêjin yanê tiştekî weke tiştekî normal ye weke berxwedan e lê paşê min fam kir ji ber çi îsyan dibêjin ji ber ki xwe biparêzin weke yanê weke formekî taqî ye loma loma zî gotina te rast e gerek meriv wî tarîxê tarîxa ki wan qerar da sefer dest pê kir ev bîranîna Qoçgiriyê bî em çi bîr tînne wî qatlîamê yanî wî dixwazine wî mahkum bikine gelekî spas. Ez bi te re ne. Niha niha lazim e em tiştî bizanin. Ew kemalîst bi sporên şerê psîkolojîk in pir e bi xelkê dilîzin. Niha Qoçgiriye de îsyan tune Qoçgiriyan Alşan Begê 1909 dema li Sêvazê Mustafa Kemal re qezî kir xeber da û digot Kurd weke miletik heqê wan heye dewletikê xwe amade bikin û dewleta xwe de serbixwe azad bijîn. Îsyan tune bû. Wan jî weke her netewê xwe made dikirin welatikê wan serbixwe bû. Ew yek e. Mesela li Dêrsim îsyan hebû. Dêrsimiyan çi kiribû? Min kitabên wan bi xwe de yê genelkurmaya wan de min her tişt bi yek yek min dît min xwend 1924an haziriya xwe dikin Qoçgiriyê herem herem aşiret aşiret tev de meriyên xwe rê dikin û nav wan wekî şivan û gavan û tiştên din her aşiretê tev de taybetiyên wan hûy dikin her heremê taybetiyê wî wan hûy dikin biryara xwe didin qerara xwe didin Dêrsim maf kin tar mar kin Dêrsimê de qirkirinê bikin Dêrsimê de îsyan hebû îsyan tune bû feqiriyên Dêrsimiyan Her askerî sefer, her askerî sefer, her askerî sefer. Yanî Dêrsimî tazî bûn, birçî bûn, perîşan bûn. Halê wan li orte bû. Çi kirin? Qerara xwe girtin seba ke Dêrsim bilav bikin. Seba ke Dêrsimiyan bikin Tirk, bikin Misilman, li her tiştê wan dûr bikin. Xwe hazir kirin. Em dikarin bibin 1921 li Koçgirê dest pê kir. Çimkî Koçgirî rojavayê Dêrsimê heta 1940 wan ser Dêrsim destê xwe nekişandin. Dêrsim maf kirin tarmar kirin. Hêlkê ve dikuştin, hêlkê ve surgin dikirin, hêlkê ve davitin hevsê. Bi hezaran însanê me li Dêrsim li birçiyan qir bûn, li dermanan hatin kuştin, ew şewitandin. Û çeman de kuştin. Yan Koçgir canî li ku derê îsyan bû li Dêrsim ki li Koçgirê zî îşan bî. Bi xwe merkez orsa amade kirin rêkin Kurdan xeber girtin. Bînbaşi Xalîs Bey bi sedan askeran rêkirin ser miletê me. Miletê me xwe parastin. Tamam li Îstanbulê Kurdistan Tealî Cemaatê hebû, Partiya Demokratî ya Kurdan hebû, li Kahîrê Komîteya Serxwebûnê ya Kurdistanê hebû, xebata xwe dikirin wekî netewên din çitan Arab, Ermenî, Bulgar, Yunan yên din xwe xelas kirin. Kurdan jî dixwastin xwe xelas bikin ser welatê xwe, ser axa xwe wekî miletekî xwedî hesiyet bê birin dema xwe biborinin bijin. Ev in. Yanê wan dema xwestin li kê bixinin, wan dema xwest kê bikujin, ew ê tişkî dayîne serî derewkê ew ê bêjin weke îsyan kirin me loma li wan xist. Çi digotin? Digotin em Dêrsimiyan em ê medenî bikin. Qey Dêrsimê medenî nebûn, bi xwe li Dêrsimiyan medenîtir bûn. Sivîlîzasyon wan bir Dêrsim. Dêrsimê bi xwe tera xwe dikirin, Qoçgirê bi xwe tera xwe dikirin. Her ke me xistine em kuştine gotine vana vaşîne em ê vana medenî bikin. Hereketa netewî 1925an navê Şêx Seîd Efendî dan ser. Entelektuelên Kurdan ew rêxistin îdare dikirin. Çi gotin? Uğur Mumcuyê wan yên din suretên Şêx Seîd Efendî datîne ser kitabên xwe digotin Banaz, yobaz, gerîcî, kevneperest in. Gora rojanê najim zam çine çime loma me wek kemalîst hereketik nûbûne gora rojanê me li vana xist me ew hanîn rê. Ne herekete 25an kevneperest bû, ne yê siyan kevneperest bû, ne Dêrsim kevneperest bû, ne Koçgirî kevneperest bû. Ew e. Erê. Va yanê tiştekî tiş helbet tiştekî wiha heye. Yek yek yekekî îsyan kiriye esas Îttîhat Terakî ye. Îttîhat Terakî hikûmeta meşrû li Îstenbolê ye heta wê demê. Aliyê navnetewî de zî hikûmeta Îstenbolê tê naskirin. Meclîs li vir ye lê vanan du kongre çêkirine, qerar girtine, gotine daviyê meclîsek ava kirine, meşrû em min ê. Yekê ew yê didu gerek li Maciran gerek li Zera yani li İmranlı mintiqa Qoçgiriye îdareciyê Qoçgiriyan kurmancin e. Wan zî yani yetkiyê wan zî îhlal dike. Li wan deran giştik îdare dest kurmancan daye. Wekî dinê kurmanc eskerî zî xwe diparêzin. Kurmanc wirê naçin cîkî dinê li wirê serhildanekî yan zî îsyanekî çênakin li ciyê xwe yekekî tên yekekî tên ordiya Tirkan e alîkî da Topal Osman alîkî da zî va wek navî çi bû komutanê komutanê merkez Nurettin Paşa. Paşa ew tên sebet lêxistinê tên zaten xeber girtine tişt misî bi destketiye telgraf bi destketiye loma hadîse wer dest dest pê dike. Rastî hadîsê ev e. Na lê derê lazim e pardon lê derê lazim em bîr nekin. Em min got navenda Kurdan li İstanbulê bû, li Kahirê bû, li Kurdistanê şubeyên wan hebûn. Na ödem 1921 yên me li Qoçkiriye û ciyê din bilavokan bilav dikin wan bilavokan da dibêjin me hükümetik ava kiriye. Yani ev kitaba min e Qoçkiriye qapaxa wê davê de min e bilavok dayne. Dibêjim heke Tirkî dibêjin geçici Kürt hükümeti muvakkat hükümete Kurdan. Herê yani lê derê de ev bilavok heye. Yani Kurdan xwe amade kirine ki welatê xwe ser azad bikin. û vana dizanin Kemalîst dizanin ki yên me Qoçkiriye li Qoçkiriye bigire ber bi başûr ve tev de karê xwe dikin. Loma yani vecere dikaniyan mesela hin Müslümanên me ne tev de hin Müslümanên me dikanin bi riya İslamê bixapînin ne dikaniyan yên me bi riya İslamê bixapînin çünkü em İslam nebûn. Alaqa me bi Müslümantiyê tune. Mesela hin kes yên İslama xapandin wê demê. Ew tişkî din e. Gelek yên ki Muhammedî bûn. Kurdê me Muhammedî gelek hember wê jî derketin. Mesela em malê mîrên Kurdan zêdeyê wan û malbata wan li ola Muhammedî tên. Û li Kurdistanê li Qoçkiriyê amade kiribûn xwe seba hikûmetik serbixwe bilovaka wan jî li wê derê ye. Tevda yên Koçkiriye, yên Dêrsimê, pardon, yên Diyarbekirê, Mêrdinê, yên Kurdistana Başûr tevda hev re bûn. Tevda hev re kar dikirin. Nav Rêxistina Kurdistan Tealî Cemiyetê, nav Partiya Demokratîk ya Kurdan, nav Kurd Komîteya Serxwebûna Kurdistanê. Erê erê tabî ev bi hev re bûn tabî demekî piştê demekî navbêna wan tişt derdikevin ez naxwazim bikevim virê lê ya muhim ew e Qoçgirî wexta em serê tarîxa Qoçgirî dikine devra Osmanliyan de pir tişt hatiye ser Qoçgiriyê ser Dêrsimê weke Dêrsimê mesela Diyabaxa Diyabaxa wexta Qoçgirî weke qeza ye bi navê Qoçgiriyê qeza heye 40 kesê digirin diben dikujin îdam dikin nizam çi dikin yani va berdewamiya wî tarixê ye. Her çiqas Osmaniyan ew tişta kiriye zî wexta tê 1920 Kurmancê Qoçkiriyê li hember kongreyê yani hikûmeta Mustafa Kemal derdikevin lê dibêjin em bi wekê ranê bi hikûmeta İstanbulê ranê. Sebebê wî çi ye yani? Ya tişk wertine rast nine. Ne ne rast ne binî de dereve binî de dereve Kurd xwe rêxistinê xwe çê dikin ki xwe ser serxwebûna xwe îlan bikin. Niha Koçkiriye de bigire heta herêmên din. Her mîrtiya Kurdan prensik bû, devletek bû. 46 prensên yani mîrtiyên Kurdan hene. Her yek gora wê demê devletike navê wan tev de eşkere ne. Vana navbera Kurdan û Osmaniyan de peymanek çêdibî. Nav Amasya, peymana Amasya ye. Here here wê peymanê de çi digirin ew peymanekê çêdikin Kurd nabin here Kurd nabin bin desta Osmaniyan, Kurd nakevin bin desta Osmaniyan wekheviye hin şartan e gora wan şartan hev re dijîn. Ê vana çi dikin? Vana çi dikin îtaatçi dibêjin em vê peymanê qebûl nakin hûn bin destê me ne hûn ê bin destê me de bimînin. Ha çima? Çünke 1908 dest pê bike paşê ve weke tespît dikin. Mesela li Kurdistanê dibînin ki gelek cî herêmên petrolê ne, gelek maden hene gore teknolojiya vê sed salên pêşîn ew ê kar bînin. Naxwazin Kurdistanê de anda bikin. Zatî herêma Balkanan tev de anda kirine destan dest wan de maye Asya Piçûk û Kurdistan. Yunanistan çi ye? Alê din ve hin netewên din xwe xelas kirine. Loma dibin belay serê Kurdan mesele ew e. Yan dixwazin Kurdistan bibî koloniya wan, bi nêsê wan de bibî welatê wan ew e. Ev Kurd hikûmeta Îstanbulê re nebûn. Kurdan wan re yekîtî nedixwest. Ev binî de derew e. Kurd xwe rêxistin dikin beyannameyê wan de vekiriye. Mesela Kurd ke bixwazin hikûmeta Konstantinopolisê ya Îstanbulê re bimîne. Çima li Koçgiriyê wê bilavokê bilav dikin dibêjin muveqet Kürt hükümeti yani geçici Kürt hükümeti. Ev tê wê maneyê xwe amade kirine 1921 adara 1921 Emîn Bedirxan Bey û Ekrem Cemîl Paşa Kahîre berpirsyarê Amerîka dibînin wî re dibêjin Koçgiriyê serxwebûna xwe îlan kiriye. Diyarbekirê serxwebûna xwe îlan kiriye herêmên din dû de tên. Yani Kurd ke bixwazin hikûmeta Îstanbulê re bimînin çima serxwebûna xwe îlan dikin? Çima xwe rêxistin dikin? Çima konferansan çêdikin? Çima navbera Kurd û Hurriman de danûstandin çêdibin? Çima gelek caran Kurd komîteyan amade dikin? Ev komîte li Konstantinopolisê, Îstanbulê, li Bağdatê, li Misirê terin Îngilîzana xeber didin û wan re rû dinin dibêjin alîkariya me bikin, em dixwazin xwe xelas kin, serxwebûna xwe îlan kin ema em bê xadînê, bê kes in, me re quvetik lazim e, tam alîkariya me bikin em were bûn yek û em xelas bin. Erê. Lê lê tiştekî te got rast e derheqê wekê de navbeyna Osmanı Osmanî û Kurdan de ba belavoka wan zî ba min heye wekek tê çêkirin yanê Peymanek tê çêkirin. Peymanek tê çêkirin. Peymanek tê çêkirin. Gora wî ji ciyeke Kurmanc Kurd zêde ne hejmara wan zêde ne li wan deran ev ê otonomî özerk yönetim ev ê ava bibî loma Osmanî ketiye tengasiyê ji îtîhatçiyan nermtir e îtîhatçî irqçî ne zaten bi her avayê nîşan dane loma wexta li hember îtîhatçiyan derdikevin dibêjin em kongrê nas nakin ew hinek kes dibêjin ew tê mana naskirina Îstanbulê halbikî di wî wekê de tişkî taktîksî mümkün e yanî ji ber ki hereketa xe meşrûyet bibînî falan nizam çi tişt miştê taktîksî muhîm in. Gora taktîkê mero dikarî bibêjî Istanbul meşrû ye falan. Ew zî tişkî din e yanî ez nabêjim muhakkak sedî da sed ew e. Lê polîtikayê da ew zî mümkün e. Rastî te got di wan şertan de gelek Kurd yanê qoç kiriye em di wî wextê de hêlkî de Mustafa Kemal dibînin hêlkî de qoç kiriye yan zî serokatiya qoç kiriye Alîşêr Efendî weke tez antîtez. Çima Kurdê me gelek Kurdan wî demê paralize bûn yanî weke di wan şertan de çima nekanî yanî reaksiyona ki lazim e nîşan bidin di wextê de. Ya Kurd çitan paralize nebin na Kurd hale Kurdan ortaya bû îtaatçî yê endamên Partiya Îtaat Terakî û ev welat îdare dikirin 1980 darbeyê xwe yê leşkerî kiribûn desthilatî girtibûn. Vê carê dû de ketin şerê Balkanan, Kurd birin şerê Balkanan, dû de şerê mezin ya yekemîn îlan kirin. Wî şerî de nêzikê 2 milyon Kurd Kurdistanê derxistin, kuştin û sürgün kirin Anadoluya Piçûk. Hezaran Kurd reviyan çûn nav tuxbên Rusya ya wê demê. Yani Kurd tar mar kirin, hal nema, cî nema. Vê carê gelek gelek kesên Kurdan. Bi zanabûn hatin kuştin, bi dermanan hatin kuştin, bi nexweşiyan hatin kuştin, xela û tunebûn. Vê carê Kurd xwedî dewlet nine, Kurd xwedî artêş nine û tamam serê 1900 dest pê kirine xwe rêxistin kirine îşte 1999 jî Kurdistan Tealî Cemiyet û rêxistinê din çêkirin wê derê geştin ev di. Vê carê nexweşiya me herî mezin mesela yên li Konstantînopolîsê bûn Kurd Ew yên malên mîran bûn, beg bûn, arîstokrat bûn, entelektuel bûn yan jî mesela hemal bûn, sinif karker bûn. Yên me mîrên Kurdan ew narsîzma wan bû belayê serê me û her yekî digot ez mezin im ez ê bibim serokê Kurdistana ke ew ê ava bibî. Nave mesela 1920 de tam navenda wan de problem çêbû Mehe Gulanê 1920 de Kurdistan Talî Cemiyetê dibî du rê. Dibin du du komel her her mesela her komel ser navê xwe Îngilîzan yê din re danûstandinê datînin, tiştan li wan dixwazin. Yanî ew jî Ew jî serketina îtaatçî yanê îtaatçî bi şerê psîkolojîk bi wan dilîzin, wan berdidin hevdi û ev dibin du qisim û jar dibin. Ha alê din li Kurdistanê mesela yê mehalî cihê xwe de dîmîne dest wan de çi te ew dikin vê carê yê li Konstantînopolîsê ne mesela dixwazin herin welat û milet bi rêxistin bikin Konstantînopolîs bin derstê Îngilîz Fransizan dane Yê kesên ku ev nexwazin ne mumkun e nikarin li wî bajarî derkevin. Loma jî nikarin yanî xwe bigihîşinin milet. Ha nexweşiya herî mezin mesela vî wekî de ez li wê demê nebûm, li wê derê şahîd nebûm tiştekî min arşîvan de xwend, dokümanan de, delîlan de min xwendiye mala Bedirxanan bi rastî û Yani hem karê welatparêziyê dikin wê malê de mesela hin pir mêrxas hene. Yê li Kahîrê karê dikin, yê li Kafkasya kar dikin cem Rûsan in gelek karê xweş dikin. Ama alê din de yek li Îstenbolê ne ew jî wek dikin mesela Îngilîzan re name rê dikin dibêjin Kurdistan ke ava bî heqê me ye em mala mîr in mîrê mîran in. Ê yê din mala Cemîl Paşa dibên em in. Yên em mîrên Başûrê Kurdistanê dibên em in. Hin kesên olî hene ew yê olî navbera wan zêde baş rind nine. Mesela Seyîd Abdulqadir aslında Seyîd Abdulqadir zêde tişkî xirab naxwazî mêrik şertan dîbînî aqil e dizanî dibînî dibe em ku pişta xwe nedin kesî dewletekî xurt em nika xwe xelas kin ew neyayî ê manekê Seyîd Abdulqadir o demê li Îstanbulê gora zanînê 20,000 kurmanc hene nîviyê wan Seyîd hêla Seyîd Abdulqadir in çunkî Kesên bawermend in, karker in, nizam çend dunya wan wek qese. Ê vana wer dikin Seyîd Abdulqadir digir hember xwe datînin hêlikê ê ew kes jî wî ra yek ter in. Bi xwe temam entelektuel in, arîstokrat in nizam çi. Ê dema tu miletê te te re nebî, tu nekanî tam bersiva wan bidê ew jî jarbûne karê xelkê rehet dike. Yanî karê îhtiyatçiyan rehettir kirin. Li hev di dûr ketin, hev di qebûl nekirin, hev di tahammûl nekirin. Erê. Erê erê li li qoç qoçkiriyê bi her avayê ba hazirîkek hebû ji bo ku ji bo ku bigihîşin armancê xwe ew rastiye dewletê zî ew tişta dizanî organîze bûbûn wekê wanê hêzê wanê eskerî zî hebû ew zî xuya ye wî ew tiştê hene nayê înkar kirin niha di wan şertan de Mesela bi tenê Alîşêr û Zarîfe tine weke dinê gelek begê me yê dinê zî hene. Teqî beg yek ew e zaten bin belavokan de bi wekan de navê wî zî heye. Navê Taqî Begê heye, navê Heyder Begê, navê Alîşan Begê. Niha gelek çep mesela çepê kurmancê me yê bûne çep Qala Qoçgiriyê wexta qala Qoçgiriyê dikin qala Zarîfe û Alîşêr Efendî dikin. Lê qala Heyder Begê, qala Alîşan Begê nakin çima dibêjin ew axa û begen nizam çi. Rastî wan menfaata xwe parastiye yani eger ji bo Alîşan Begê eger menfaat bûbûna rehettir nebû. Eger bi wekê ba yek bikirina bi Mustafa Kemal ba gotinê wî qebûl bikirina bi meclîsê de cî bigirtina ew dewlemendtir bûbûna wer nine. Yani bana sena nedidîtin. Na ew çepa me Kurdan yani çepa me jî nine ew zariyê me Kurd Kurdan kurmanca me koç kirê mecbûr man bar kirin. Çima bar kirin? Du qirkirinê de nav tunebûnê de gir man birçî man tazî man. Mecbûr man bar kirin çûn metropolên Komara Tirkiyê. Li wan metropolan li ku derê jiyan û nav tunebûnê de jiyan dem boranin zariyên wan me ew malên ke ew dibên geja kondu wan de gir bûn getoyên getoyên Îstanbulê Îzmirê Enqerê de ew zariyên wan deran de gir bûn nav tunebûnê de gir bûn alê din de didîtin xelk dixe digerî kêf dikin çû bû hundirê vana de hêrs çêbû reaksiyon çima tune çima tune û bûn dijmintiya dewlemendiyan dewlemendan hundirê wan de cih girt. Ve dewleta Tirkan ev organîze kir. Şerên psîkolojîk de gelek pêş ve çûne. Çi kirin ketin wan mahaleyên, wan cihên ku Kurd dimînin, dijîn. Ev zariyên Kurdan tev de ser wan tesîr kirin. Ev reaksiyona ku ev vergerînin Komara Tirkan bêjin we çima welatê me dagir kir, we çima em ketine kirin vî alî, ev reaksiyona wan vergerandin ber dewlemendên Kurdan. Çi kirin? Axayên me, mîrê me, begên me, entelektelên me tev de kirin kevnperest, wekî kevnperest îşan dayînan ber wan gotin dijminê we ew in. Zariyê me nekaniyan rastiyan şîrove bikin. Zariyê me bû qurbana wê rejîmê. Çi kirin? Nav çepên tirkan de cî girtin. Çepa tirkan çi ye? Zariyê me tev de kirin tirk. Li kok kocege wan dûr xistin, li nasnameyê wan dûr xistin, ewên ku nav çepê tirkan de cî girtine îro zariyê wan û dê bavê wan nikan hev re xeber bidin, çunkî zariyê wan kurmancî nizanin, zariyê wan nasnameyê wan nas nakin, çanda wan nas nakin. Ew kes niha ku ku reaksiyon hebî ez ê çima bibim dijminê Alşan Begê Heyder Begê koç kiriyê. Heyder Beg Alşan Beg çi kire çi sucê wan heye wan miletê xwe parastine gotine Kurdistanek serbixwe miletê me azadiyê heq dike miletê me bi dewlemendiya welatê xwe dikanî rehetî bijî. Alşan Beg Heyder Beg nebûn sole ningê îtaatçiyan ne destê îtaatçiyan negirtin Yên din ne re hevaltî nekirin çi bû? Serxwebûna vî miletî xwestin berdêl dan. Du dikaniyan wan re bibin hatin Mustafa Kemal heta Sêvazê hat Ajan Begê re qezî kir. Xeber da teklîf kir got were kongrê de bibin mebûs miletvekilî Ajan Begê red kir. Got ez kurd im weke kurd ez bim yê miletê xwe ne yê te. Çi bû loma Mustafa Kemal bû dijminê wan. Niha yemek çepê de cî girin digirin qey Alşer Efendî û Zarîfe Xanimê nas dikin. Xeletiya herî mezin e, bêrêziya herî mezin dikin ez gelek diqarim bi reaksiyonên wan. Alşan Beg Heyder Bey çi axatiya wan heye û çi kapîtalîstiya wan heye çi ya yek koç kiriye ne halê wan heye belî ye belkî du sê gundê wan hebî. Belkî du sê gundê wan tişkî din tune. Ew jî wek miletê me bûn. Belkî hin kes bi seba zeviya wan de duşxiliye ku bikane mesela biçine Kemalîstan re bibine yek. Li Diyarbekirê mala Pirinçîzade bûn Ziya Gökalp, Meriye Ziya Gökalp navî te terekiyê de cî girtine erê. Wan re bûn yek. Pekî li ku derê hatin ku bûn sebeb konfederasyona Miliyan xira kirin, çiqas mal milkê wan, dewlemendiya wan aşîran heye, dest dan ser bûn begên mezinên Diyarbekirê û hin malên din hene, mesela li Diyarbekirê ve sedsala borî bûne dewlemend. Bi çi bûn? Bi destê Îttihat Terakîn bû dewlemend. Ew ên hêla deryayê Ege ki bûne xwedî mal, milk, milyoner, mesela ev Vehbî Koç, ev ên Adanê yên din tevde xêreyê Taterakî bûn burjuvayên Komara Tirkan. Yek koç kiriye jî bixwestine xulamtiya wan dikirin, miletê xwe difirotin, xwe şexsiyeta xwe difirotin, ew ê jî bûbûne milyonerên hereman û nav tunebûne de nediban, bi bombayan nedihatin kuştin. Yani yên Koçgirê çepa me kurmanc zariyê me ki nav çepa Tirkan de hatine cî girtine tev de sere wan hatiye şuştin nizanin çi dikin. Nizanin bêrêziyê dikin. Erê nizanin xizmeta kê dikin erê. Na na rastî wexta em qala feqiriyê falan dikin li Tirkiye li Tirkiye helbet navbêna çînan de sinifan de ferqiyet heye lê li her jêr yekekî li her jêrê kurmancin kurmancin yani navê sinifiyê de zî yê her jêr kurmancê me ne çitan ev feqiriya çitan dest pê kir mesela li Qoçgirî yê me tunebûyîn me hebû Qoçgirî dewlemend bû li her malê zêr hebûn heywanê me an bi hezaran bi deh hezaran sed hezarê zêdetir yanî kitab belgeyan de heye delîl hene girtine birine Îstenbolê her tiştê wan hatiye talan kirin eger eger dewlemendê Qoçgiriyê sermaye Qoçgiriyê li wirê bimana ji wan re îş peyda dibû milesî bar nedikir halê me zî wiha nedibû yanî çi çi sebeb heye ew li her demê memleketê ew ê lîderê wan hebû kesêkê li pêşin ew ê hebî yê Tirkan Tirkan re weke normal e çima kurmanca re normal nine. Na ez dixwazim pardon ez dixwazim mînak kalkê min re çi digot zanî? Kalkê min got kalkê me demê pênc şeş sal ye hêza ke ev bi emra Nurettin Paşa û ev gund tev de tê şewitandin xirakirin tên kuştin Digot keça min tişik tune bû ez tazî bûm min ev astir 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 bi nîvî de got divê min kun kir ser serê xwe de boran dikir ez ser may nêcemidim. Birçî tazî mabû. Kalkê min daha qicik dersê dev çar salî mecbûr dimînî tere li Enqerê Îstanbulê dişxulî ku bikanî xwe re malkê çêke. Ne mal heye ne dê bav heye ne xarin heye. Pekî kî em kirin vî halî? Kî em kirin? Artêşa Osmaniyan û Kemalîstan em kirin vî halî. Mesela her sefere wan, her sefere wan ku hatiye ser me hatine çi kirine gunde me şewitandine. Tiştê me talan kirine, jinê me qîzê me girtine birine û pazaran de firotine, kare kirine cariye. Yani ev ev tişkî din me li wan nediye. Erê. Yani va va tişek tu dibêjî weke mîsal e lê mîsala ji bo yek gundê we ye va bi tenê gundik nine dora 200 gund valiyê wan tepeyran qal dike bi binî ba şewtan nine tiştek nehiştine yani millet zaten zêdetir millet ji ji birçîbûyînê ji sermay qir bû ne yekek reviyan çiyê çûn xe vêşartin nizam çi zêdetir piştê wî qirbûn çêbû. Niha nizam xebera te heye ji ber ki me bi tenê wekî va şoreşgerê Tirkan yan zî weka çepê Tirkan mahkum kir lê wê demê demekî berê salên heftê li nav Kurdan da zî münaqaşekek dibî mesela hedef engelê da mesela wê demê komal dinivîsînî dibêjî weka Qoçgiriyê de ew broşurek derdêxinin dibêjin vazî nîşan dide ki axa û begê kurmancan vanan hedef ninin lê em sosyalizmê dixwazin engelin ji ber wî giştik wekê ew çepê Kurdan giştik radibin ser ningan tu çewa dibê engel ew zî hedef in lê bû rastî zî paşî bû hedef li mesela li Sîveregê bû hedef Bucaqbûn hedef. Niha van ew hêzê Kurdan, çepê Kurdan çima ew bî sûcê xwe qebûl nakin? Vazî sûc nine yanî qebahat nine vazî yek qebûl nakin zanî? Ya niha niha pardon pardon niha yên me ne çepa me rastiyan nizanin xebera wan li rastiyan tune zanî mesela çepa me li Kurtalanê du kurmanc Ser Bolşevîkan nîqaş dikin yek yekî dikujî. Veca Bolşevîkan çi anî serê me hesab ke hemî netew kirin xwedî otonomî dewlet yek dan Kurdistana Sûr ava kirin paşê dest kurmandan canda girtin. 1937an çi kirin Kurd wek pez li vagonan siyar kirin rê kirin Asya Navîn li komarên Asya Navîn Kurd bilev kirin. Bi salan nehiştin ev Kurd wan gundan derkevin, danistandinê wan birîn û çi maf kirin. Yani çi desan de hat hanî sere kurmanca. Dema şerê doyemîn disan Kurdan anî bi wî halî bi vagonan siyar dikin û rê dikin. Vî alî îtaatçiyê wan ha bîre sürgün dikin. Alê din Îran anî bî alî û Kurdan li Kurdistanê radike nav Îranê de bila dike 1964 an jî li Başûr li Sûriyê jî ev kemara Araban çêkirin. Kurd çepa me nezane, çepa me xebera wan tişk tune. Mesela çepa me de aqil hebûne, zanîn hebûne ew ê bigotine 1960an çima û Komara Tirkan li Sêvazê kamp amade kir çiqas rêvebirên Kurdan, mezinên Kurdan yê welatperwer hebûn birin wê kampê de li wê derê hiştin ceza dan wan avitin hepsê ew sürgün kirin. Ew însan ki xayîn bûne, ew însan ki xêr nexwestine, ew însan ki hemberê miletê xwe bûne ew top û kampa Sêvazê ya leşkerî nedikirin, ew sürgün nedikirin. Yani çepik nezan, çepik xebera wan tişkî tune. Niha tu gundî tiştekî te tune, tu feqirî tiştek aletik destê de tune tu xwe biparêzî. Peki dema ke te dewlemendê xwe girtin hember xwe kirin dijminê xwe, ê tu yê çitan kar bikî? Navê hereketa netew ya devayî PKK de me dî çi kirin û yên bucak kirin dijminê xwe kê bucak karanî paşî bû çi? Çi kiribûn bucakan serê de xeletiya wan tiştê wan hebû na kî ket nav PKK de dewleta Tirkan cî girt kadroyên dewleta Tirkan cî girt û tev da ev millet û aşîr û şêx û mela û berdan hevdi alê jîrkiyan her heremê û em dikarin yek yek mînak bidin. Çima jîrkî kirin dijminê xwe? Çima aşîrên din kirin dijminê xwe? Pekî kê kar kir? Çek wan însan çek girtin yanî bi xwestin çek girtin ez li Kurdistanê bûm gelek kes mecbûr man ya wê bar bikirin ya wê çek bigirtin yek her kî çek girtin qey ew çek hember miletê xwe kar haniye na yanî û niha yên dewleta Tirkan şerê psîkolojîk de gelek xurt e dizanî pir rehetî bikev nav rêxistinan komelan wan pêş ve bibe. Wan berde hevdi. Nav Kurdan de cî girtin, rêxistin amade kirdin, nav cî girtin, çi kirin zarên Kurdan xapandin, bere wan dan rêvebirên Kurdan. Ew ki rêvebirê xwe re bûbûna yek, heta nav mesela me hal bûbû. Dema rêvebirê me hember me cî girtin, em ketin vî alî. Encam bû çi? Milyonan Kurd bûn penaber, bi hezaran gund hatin şewitandin, vîrane ye. Vîrane ziman îro sedan çend kurmancî deng dikin. Çima çand tevlihev bûye? Çima adet tore tevlihev bûn? Çima bendên kok û kocak weqas jar bûne? Çima îro însan naxwazin qala siyasetê bikin, qala serxwebûnê bikin? Em miletê me kirin vî alî ev serxwebûna kemalîstan e. Ev serketin me anda kir. Rastî ev e. Em Kurd, paleyê me, karkerê me, koçerê me, gundiyê me û begên me, axayê me, şêxên me, melayê me, em pîrên me hev re bûne wer nedibû. Wer nedibû. Yani ev bilovek wê derê de pir rast gotine. Gotine ber me çeper ninin. Rastî ev e çima ber me bibin çeper? Erê. Erê. Yani yani devlet wexta berê polîtikayê dimeşînî atmosfera psîkolojî çêdike. Paşê jî gora wî aktoran dişînin sahayê. Lê ji bo çêkirina wî atmosfera psîkolojîk gelek hêzan, gelek wekan, çevreyan bûn alîkar. Ez dixwazim wî tiştî bibêjim. Bazî tarîxa me ye. Niha 1920 va te qala Alîşêr Efendî kir, qala Seyid Abdulkadir Bedîrxaniyan kir. Dervayî wan wek kesê naskirî kî heye hereketa Kurd a? Ya niha we demê mesela dema 1833 dest bi êrîşa mîrtiyên Kurdan dikin û dû de mîrên Kurdan yekê dikevin dest wan mesela wan mecbûr dikin li Îstanbulê bîminin, Konstantinopolê bîminin yan jî sürgünê cihê din dikin. Paşê dema zariyên kurmancan tênin li wê derê îşte li mekteba eşiretan dixwînin hin kes yên. Hamîdiyan de cî digirin. Hin kes tunebûne terin li Konstantînopolîsê kar dikin yanî hemal in, karker in nizam çi ne çi ne. İşte nêz dibe nêzikê 20,000 kes öde milodere hebûne. Ya ev tev de navê rêxistinê Komeleyê Kurdistan Tealî Cemiyetî cî digirin û piştgiriya Partiya Demokratîk ya Kurdistanê dikin. Ya gelek mal hene, gelek mal hene. Erê. Niha wê demê helbete em wexta analîz dikinê mesela Kurdan da polîtika Îngilîziyan, Fransizan hindek aliyan ba digeşiye hevdi, hindek aliyan ba nageşiye hevdi. Lê zêdetir wer xuya ye wek îro zî Tirkiye çawa navbeyna Rojava Rojhilata Dilîzî navbeyna Rûsya û Bolşevîkan û Îngilîzan da lîstiye. Bo polîtika Bolşevîkan çi bû li hember li hember Tirkan, Kongreyê, hikûmeta nû û Kurdan? Niha berê dema wek Împaratoriya Rûs bû 1906 navbera wan Rûsan û Fransizan û Îngilîzan de ev peymana San Pico tê amadekirin. Armanc belê Rûs dixwazin xwe bigihêşinin Deryaya Spî. Paşê dema Bolşevîk bi darbê îktidar desthilatî girtin û ev peyman eşkere kirin û dan hêlkê. Wê demê tenê mesela Fransız û Îngilîzin hev re man. Dema vecere van xwe paş ve kişand, xwestin bibin desthilat tam tiştan bigirin bin destê xwe. Vecere dema Îthatçiyan ji şerê yekemîn anda kir, dudiyê mijdarê 1910 Alman ew rêvebirên Partiya Îttihat Terakî direvînin diben nav tixubên Sovyetê. Ev kes li wê derê wekê re yên Bolşevîkan re dikevin danûstandinê. Mesela Enver Paşa li wê derê, Cemal Paşa li wê derê, hin kesê din rêvebirên Îttihat Terakî li wê derê ne. Ev her dem wan re hevdu dibînin. Ve care wek dikin tabî niha Bolşevîk güya anti-emperyalîst ya hember emperyalîzmê ne İngiltere, Fransa û Amerîka û İtalya ne. Bixa jî yan tiştekî ew dikin pratîka wan jî li yê din li yê din zêde cuda nine, dûrtir nine. Ve care wek dikin ve îthatçı wan re dibên hûn alîkariya me nekin ew Îngilîz û Fransız û werin ber pozê wê an Îngilîz hatine herêma Pontusê bin kontrola wan de ye hêlik ew ê bibin cîranê ve ew Kafkasya herêma petrolê jî ew ê bikevî bin destê wan û em tengasiyê de ne yanî Bolşevîk jî alîkariya Kemalîstan dikin ku Îngilîz û Fransız li Kafkasya û Asya pêş ve nerin. Zatî Brîtanya mezin Îngilîz û wê demê wek jî hêla Hîndistanê jî bin kontrola wan de ye bi Rûsya ve cîran in. Vî alî vî alî jî ew ê ke herin Bolşevîk ditirsin ew ê kontrolê anda bikin. Loma alîkariya Kemalîstan dikin. Dema den dikin dibêjin xelasbûna gelan. Xelasbûna kêm netewan ama pratik çi ye? Pratik alîkariya wan dikin alê teknîk de, alê kadroy de, alê peran de çi dest wan de tê dikin. Mesela Frunze hezar nes êçîkî wan e. Frunze bi heyetikî bi riya deryayê tê Pontisê li Pontisê jî heta Enqerê bi hespan û terê deme rêvitiya xwe de dîbînî û îtaatçi kemalîst çi bi hurriman û yedin dikin çita wan dikin penaber û dikujin. Tev de bi çavê xwe dibînî li Ankarê dema vedigerî disan gelek kesan dibînî dibî mîvan ew kes wî re qala Topal Osmanê yên din dikin. Qala Nurettin Paşa dikin. Encamên artêşa navendê çi kirine çi nekirine wî re dibên. Vana tev de dizaniyan. Bolşevîk nikarin bibin xebera me tişkî tune bibe nezaniye tev de dizaniyan sûcê îtaatçiyan çitan milet qir kirin çitan jenosîd çêkirin disan jî bo berjivendiya xwe bo ku desthelatiya wan û xira nebî ser text bîmînî îmkan dest wan de bîmînî. Alîkariya wan sûcdaran dikin, piştgiriya wan dikin. Mesela rê tunin li Kurdistanê, li Kafkasyê rê tunin. Ew hem riyên hesin çêdikin hem riyên makînan yê ereban çêdikin. Yanî kadroyê xwe didin bi kamyonê xwe bi tişt makîneyê xwe alîkariya kemalîstan dikin. Her tişt eşkere li ortê. Bolşevîkan alîkariya kemalîstan nekirine, weqes çek nedana kemalîstan, weqes pere îmkan nedana kemalîstan. Kemalîst ketibûn, şerê yekemîn anda kiribûn îthatçiyan. Şer anda kiribûn tişt wan yanê nemabûn nedikanê nû ve rabin ser piya. Bolşevîkan îthatçî rakirin ser piya. Rastî ev e. Erê rast e yanî hindiktir ew ê sewre bihatana cî Bolşevîkan alîkarî kirin ew zî nehate cî. Yani mafekê sevrê de hebûn Kurdan nekanî wî tiştê zî bigirin. Na ez tişkî dixwazim hîn bibim yanî te got Bolşevîkan alîkarî kiriye normal nine yanî real polîtîkayê de polîtîka dewletan de alîkarî mafê xwe parastin tişkî normal nine. Dema em normal difikirin her kes yê xwe ye. Her kes xwe diparêzî. Xwe diparêzin çi dikin împaratoriya împaratoriya Rusan diparêzin naxwazin Îngilîz werin bikevin ber pozê wan nexwazin herêma petrolê anda bikin. Piran hema hêla din de çi digotin hêla din de digotin yekitiya netewan biratiya netewan ew tev de çîrok e biratî miratî tune her kes yê hêsabê xwe ye her kes yê karê xwe ye yan pratîka bolşevîstan viya nîşan dide. Yê hesabê xwe bûn. Bi darbeyê hatin û dixwazin bibin rast desthilatdar û her tişt bin kontrola wan de bimînî û împaratoriya îdare bikin a çitan dikarê û bi kemalîstan re bûn yek, îttihatçiyan re bûn yek, alîkariya wan kirin û ew li wê derê rabûn ser piya bi vî alî birin. Rast e normal e. Niha yek yek aqil kêm e, yek pratîkê dîplomasiyê nizanî, yek van danestandina fam nakin em kurmanc in. Yani Bolşevîkan bi alî weqas tişt kirin zariyên me û ser Bolşevîstan û hev re dikevin nîqaşê ser wan hevdu dikujin. Veca xebera wan tune neçûne nav tuxben Yektiya Sovyetê de nêjine rastiyên wan nebûne temaşevan nizanin çi bûye çi nebe xebera wan li sürgüna Kurdan tune xebera wan li qirkirina tiştên din tune û rûdinin li malê xwe nav tuxbên Tirkiye de wan diparêzin rastiyê nabînî yanî wan ez sûcdar nakim ez tişkî nabim wan gora xwe pêwîstiyên xwe çi dîtine wer kirine. Lazim e em aqlê xwe bigirin serê xwe, em bibin xelk çitan xelkê re yekitiyê çêdike, çitan tengasiyan xelas dibin û gore wî em gav vavên. Na hêza ke îthatçiyan çi kirin, Bolşevîkan re gotin û ku piştgiriya me nekin, em ê Îngilîzan re bibin yek. Em ê Îngilîzan re bibin yek, em ê tişta wan qebûl kin. Zatî Misir ha eşkere li ortê li Hîndîstanê ne û Elbrecht tên dikevin ber pozê we. Aynî bû alî ew tirsan. Îngilîzan re çi digotin? Îngilîzan re digotin hûn alîkariya me nekirin em ê Bolşevîkan re bibin yek. Ha ew yek. Ya duduyan hûn alîkariya me nekin zatî hember we li koloniyên we cihên ku bi destê we de ne me misilman û rêxistin kirine me misilman hember we rakirine em ê zêdetir bikin. Em ê wan misilmanan tev de perwerde bikin îmkanan bidin we hûn ê wan cihên bindest hûn ê anda bikin. Çima Îngilîzan vekirin? Tişt gotin paşê gava xwe paş ve avitin. A dîtin rastî Mustafa Kemal 1906 li Misrê propaganda îslamîzasyonê dike. Yên Misrê hember Îngilîstanan rêxistin dike. Aynî alî de mesela Müslümanên Hindistanê gelek peran zêran rê dikin îthatçiyan re çima ew dibêjin tamam vana ew ê alîkariya me bikin hember Îngilîzan. Yani her tişt nav hev de yek yekî din re girêdayî ye. Çima mesela heta wê perekê Hindistan Müslümanê Hindistanê rê dikin Mustafa Kemal wî dike ser hesabê xwe nade kesî. Paşê navbera wan de nîqaş çêdibî ser wî pereyî. Yani be sebeb ere be sebeb e pere rê nedikirin be sebeb derî ve nedikirin. Her yekî gore menfaatê xwe herkes gore menfaatê xwe gav davê. Yani va va jeopolitike her mıntıqay her her mıntıqay gora. Coğrafyayê xe dewletekî li wirê ne polîtîkayê dimeşînin. Îro zî aynı tişt e. Wer ne tu wexta Tabii. Tirkiye dikî Tirkiye disa navbeyna NATO navbeyna Amerîka û Rûsyayê de qozê xe derdêxînî dilîzî dibêjî te va tiştî hena nede tiyare nede ez diçim vî çekê digirim te va nede ez viya dikim dixwazî her dem weke xe zêdetir bike berjewendiyê xe. Aynı tişt. Aynı tişt. Rast e, rast e. Beriya ser salê biyalî ödeme ev welat bûn û bi wan lîstin. Mesela li we dere lazim e ez qala tişkî din bikim. Danûstandinê Kurd Kurd Hurriman. Mesela Konstantinopolisê yên rêxistinên Kurdan terin Îngilîzan re qezî dikin xeber didin piştgiriyê dixwazin. Ev nakin, ev tişkî din e. Mesela navbera Kurdan û Hurriman da, yê Pontusyan da, Yunanan İstanbulê de danûstandin heye. Yên me terin Yunanan re Hurrimana xeber didin, İngiliz yên me taqîb dikin. Yê me wan re çi xeber didin, çi dikin, İngiliz tev de wan yê ê îstîxbaratê didin îthatçiyan. Çima? Bila Yunan ser nekevin. Dema Yunan ser ketin dibêjin ew ê Kurd û Yunan bibin yek ew ê Kurd xwe xelas kin. Heremên petrolê tev de terin. Ha? Seba ku Kurd bo ku Kurd ser nekevin û alîkariya îthatçiyan dikin heqê Kurdan de çûyî dikin yekê ku xeber didin îthatçiyan bi kurmancên me kî terin cem wan wek komîte wan jî here dibin ka îro sibe îro sibe deme bi wan didin andakirin. Yani tu dibêzî tu dibê wekan İngilizan bi bo ku wan heq neden kurmancan Kurdan bi wî avayê wan xwastin dewletekê li ser Kurdan desthilatdar in wan zî kontrol bikin bi tirsa Kurdan. Aynı welê mesela ve dere de lazim ez tişkî din qalê bikim. Ödemê tabii li Bolşevik Rusya bûne desthilatdar li Yunanistanê Partiya Komünîst heye. İttihatçı çi dikin li Bolşevikan dixwazin ser wan tesîr dike çê dikin. Bolşevik ser Partiya Komünîst ya Yunanistanê de tesîr dike. Ödemê Yunan hatine Asya Piçûk. Li wê derê şer heye navbera İttihatçı Yunan de. Bolşevik ser Partiya Komünîst ya Yunanistanê de tesîr dike dibêje ev şer pêwîst nine gel hevdu dikuje nizam çi dibi çi dibi lazim e ev şer were sekinandin. Partiya Komünîst ya Yunanistanê gudariya Bolşevikan dike hember şer derkevin û hilbijartin çêdibî wê hilbijartinê de ev yên komünîst tev de hember Venizelos cî digirin, propaganda dikin ve care îttihatçî kadroyên xwe Balkanan mesela Nurettin Paşa ödemê rê dikin Balkanan hin kesê din rê dikin Yunanistanê alheyhê Venizelos de kar dikin Venizelos hilbijartinê anda dike ev hikûmeta nû komutanên ki xwedî tecrübe ne li Asya Piçûk in şer îdare dikin wan komutanan tev de paş ve digirin şer din sekinandin Yunana şer anda kir. Yunanan ew şer anda nekirine rewş ew ê bûbûna tiştekî din. Hêla din var. Mesela li Pontusê keşîşê berpirsyarê herêma Samsunê Amasya Germenosê Germenos Venizelos ra Yunana re name rê dike dibêjî piştgiriya vî miletî bikin, piştgiriya kurmancan bikin. Em hev re bibin yek. Venizelos bersivê nade çünkü bi xwe tengasiyê de û Pontus jî wî zêde eleqedar nake. Yani û bi her halî ve lîstik heye dîbinê encam li ku derê tere ku derê. Mesela yên me dema wekê de Venizelos dame namê rê dike dibêjî Kurdan kurmancan re bibin yek yek jî dibêjî lazim e hûn artêşe re bibin ev artêşa me kurmancan nekujî. Çima? Çünkü ev şer herêma şer dibî wê dere pir gelek gundên kurmancan hene ki ta berê dema Osmaniyan sürgünê wê derê kirine. Ev Kurd yek jî dema şerê yekemîn de nêzikî 2 milyon Kurd Osmaniyan û ciya wan de derxistin. Mesela herêma Serhedê jor de gotin Rûs tên û xapandin hêlikî ve artêşa Rûsan bi rastî zulm kir milete be li cihê xwe derketin. Mesela em bêjin li Mûşê hatiye Xarzan dibêje ez ê paşê vegerim ka wê çi bî li em bêjin. Li Erzurumê hatiye Mêrdînê dibêje ez ê vegerim. Osmaniyan çi kir ew tev de rê kirin. Mustafa Kemal komutanê Kolordiya dew şeşan e paşê dibî komutanê ordiya duyemîn. Wê demê heta Dêrsim bi kontrola wî de ye bi hezaran Kurdan li gundê wan malê wan derdixînin rê dikin. Dema rê kirin nîviya wan dimirin nîviya wan te heta wîlayeta Aydinê diben cî cî bilav dikin. Herêma şer de kurmanca ne. Loma Germenos dibe xeberê bidin artêşê bila delê kurmanca nekin, kurmanca nekujin. Rastî tevda li ber çavê me re ki yê din de mesela dema Ekrem Cemîl Paşa tere Qahîrê yê rêvebirê Amerîka dibînî li wê derê Adara 1921 e dema li Qahîrê vedigerî dibêje ez herim ew ê hurumên Pontusê serî hildane dixwazim bibin xwedî îmkan ez herim komîteyek kurmancan ya şoreşger amade bikim ku em ê Kurd û yê Pontusê em ê bibin yek hev re têkoşînê bikin. Tabî dema Ekrem Cemîl Paşa vedigerî û pê digirin. Pê dikirin ew nayê girtin. Ser danûstandina Kurd û Huruman Mîkaîl Roda yekî Yunan e û kitabek nivîsandiye û ew kitaba de gelek delîl, belge, dokûman bi kar hanîne û qalan danûstandina Kurd û Huruman jî dike û şerê Asya Piçûk jî dike. Lazim e Kurd herin li Yunanistanê bikevin arşîvan, li wan arşîvan bigerin û bixwînin. Erê ez evîn ez dixwazim tiştek bila xelet mê fam kirin li vira em nabêjinê İngiliz yan zî devletekî dinê yan zî devletekî dinê vanan dijminê Kurdan in. Vanan berjewendiyê xe menfaatê xe parastine. Mesela mesela Sewrê yan zî ewa weka dinê de wexta xwastin heqekî mafkî bidin Kurdan İngilizan Fransızan ew tiştê re xwastin. Lê wexta Bolşevikan li virê şoreş çêkirin, harîte hate guhertin. Yekî zî İngilizan hinek ketin hindik lêgerinan zî bi Kurdan ba kontak dayînin ser kirin vanan nabîn yek. Lê aliyê dinê de gerek merev qala Kurdistana Iraqê ew serhildana Şêx Mehmûd Barzanî zî bikine ji ber ku Mustafa Kemal pere dide wan, alîkarî wan dike. Ew sêr dikin ew zî gora şertan menfaatê xe wek dikin. Yanî polîtîkakî nû tespît dikin di van şertan de. Şertê dinê dan zî wan xwastine menfaatê xe biparêzin. Vî şertanan de lê wexta tu xurt bûy, bi quwet bûy, te kanî harîtayê tenekê biguherinî wê demê ew dibêjin menfaatê min viya de ye alîkariya wî bikin. Niha tiştekê ez fam nakim mesela Yunaniyan de yanê tirsa İngilizan çi bû? Çima xwastin Yunanî têk biçin? Anda bikin. Çima xwastin? Çünkü Yunanî ser biketina ew giravên Egeyê demê bin destê İtalya de bûn. Hatin Asya Piçûk. Li wê derê ser biketine ber ber ve Pontusê ve ew ê batine ew herêma Pontusê jî ew ê azad bûna ew ê Kurd jî azad bûna. Yekîtiya Kurd Huruman Hurum jî xelas dikirin Kurd jî xelas dikirin. Hurum xwedî dewlet bûn Yunanistan hebû îmkanê wan hebû Kurd bê dewlet bûn. Bê fabrikayê Kurdan tune bû ku çekan çêkin. Ya mesela Kurd heyet heyetekî Kurdan tere bi çend rojan li Bağdatê dîminin ev Mevlanzade Rifat û yekê mala Bedirxaniyan terin Bağdatê wan re dibin ya dest me de çek tune alîkariya me bikin em hin ser Basrayê xwe re hin çekan bînin em hember îthatçiyan xwe biparêzin dibên na. Navbeyna Fransızan Fransızan Yunanistanê wê demê çawa bû? Ew nêz Yunanistan ecaba nêzikê Fransayê bû çitan bû di wan şertan de? Ji ber ki na pardon na weke Yunanistan bin kontrola İngiltere de bû yani rastî ev e mesela Venizelos Gudariya Îngilizan dikir. Bê xebera Îngilizan Venizelos tiştik nedikir. Yani ew danûstandina Îngilizan û Îtihadçiyan Venizelos avitin hayêlkê wan piştgiriya Venizelos bikirine Venizelos hilbijartin anda nedikir. Venizelos nediket. Wan dît Venizelos şer dixwazî. Venizelos dixwazî Asya Piçûk bigirî tev yani tevlî Yunanistanê bike. Loma Venizelos tenê hiştin. Erê. Yani herhalde hesabı ki wiha dikin eger eger Türkiye zêde bi quwet nebû nîvîkek desta çû paşê kurmancan zî li hêla dinê kontrol girtin destxe di wan şartan de di wî coğrafyayê de dewletkî bi quwet namînî vê carê Rûs bi ser dikevin. Herhalde hesabê wî tiştê kirin. Tev de vekin, tev de balans, denge. Yani çi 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 te çi tere, ki çitan gibi. Mesela hesap Yunanistan çitan serxabuna xwe girt. Kê Yunanistan îdare kir? Tesîra bin tesîra İngilîzan de bûn. İngilîzan bi salan alîkariya wan kir, rêvebiriya wan kir. E peki wê demê çima Venizelos tenê hiştin? Çima hiştin ki Venizelos bikevî? Dizaniyan Bolşevîk alî Partiya Komünîst a Yunanistanê îdare dike. Wan re dibêjin ser bi şer bidin sekinan zan. Dizaniyan çi çi dibî. Her tişt bi hesab e, tiştek be hesab nabî. Danistandinên û nav nêtevî de. Erê. Dervayî Sevrê li Londrayê, Bakuyê, wek dinê li Parîsê konferans çêdibin. Va weka van konferansan, mijara van konferansan çi bû? Li Bakuyê yan zî Londrayê. Li Bakuyê, li Bakuyê işte li hin netewan delegeyê wan digeşin evde wê demê Arnavut Kazim Karabekir komutanê kol ordiya de pêncanê li Erzurumê dimînî û ev bi xwe jî xwînxwareke û İtaatçı ki tam itaatçıye dema ki itaatçı tên Konstantinopolisê jî karên pir qirêj dike li İstanbulê ew kes wê demê li Kurdistanê komutan e çi dike çar itaatçiyan amade dike rê dike Bakuyê ew kes dibêjin em Kurd in em ser navê Kurdan hatin terin wê dere xeber didin ev tişt ke hêla din de dema Sevrê de hev re nîqaş dikirin hin tişt bi ser neketin û nekaniye yanî nedikaniyan welata nav hev de parve bikin. Vê carê li Gucuga 1921 heta Adara 21 li Londra civatik çêkirin disan ser parvekirinê ew civatê de hin îtaatçî çûn gotin em ser navê Kurdan hatine. Em Kurdan jî temsîl dikin. Yên me yên rêvebirên rêxistinên Kurdan e bîstin û reaksiyon nîşandin û wan civata re name rêkirin gotine me temsîl nakin. Em nikan ser navê me xeber bidin. Me ev kes rê nekirine wê demê rojnameyê Kurdan da jî ev daxuyaniyê wan mezinên Kurdan cî digirî. Ya ser zatî û seran serwer bû wek bû parvekirin bû û dema Bolşevîk ketin nav govendê û Yunanistan ket wî halî û İtalyanan bin de bêşertî îthatçiyan re peyman çêkirin û hêla din de Fransizan çûn Ankarê Kemalîst dîn û Kemalîstan îthatçiyan re peyman çêkirin û alîkariya wan kirin çek dan wan tişt dan wan lê vê carê û her yekî her welatkî bin de û danistandin dayîna bû îthatçiyan re yanî wek dikirin mesela İngilîzan gelek îthatçî rêkirin Maltayê pekî çat serê wan ew ê rêkirin Maltayê bazarê de îthatçiyan de bazarê de ew kes kar hanîn vêce paşê ew tev de berdan ew kes tev de çûn Ankarê hikûmeta Ankarê de cî girtin û kongreyê Ankarê de cî girtin û rêxistinê Ankarê de cî girtin ya ew e. Erê. Niha niha mesela konferansa Parisê berê ez werim nameyê konferansa Parisê re rê kirine ez dixwazim qala tişkî dinê bikim. 24 Temmuzê 1920 dibêjin Alişêr Efendî li ser navê Hilafet Ordusu Umum Müfettişi erîşek bir ser leşkerê Tirkan ki cephaney digirî dibey. Va çi meseleye çitan Alişêr bû Hilafet Ordusu Umum Müfettişi va wekî ku yanê taktîkî ku Alişêr ji ber ki piştgiriya gelek Kurdê me yan yê dinan yekekî Müslümanê wan bigirî ji ber wî va taktîka meşan çi ye yanê wer te nivîsandin. Na na lazim em tişkî qebûl bikin. Kurdistan Kurdistan welatekî pir gire. Kurmanc miletekî zêde ye li Kurman li Kurdistanê gelek ol û bawerî hene. Mesela rêxistinê me Konstantinopolisê de kurmancê me. Her olî her baweriyê hene. Herema me yên me û yê Dêrsim heta wê demê alê Serhedê jî zêdetir ew êzdî bûn yê me jî cem me êzdiyê me jî hebûn riya heq jî hebûn zan çi. Niha bilovaka bilovaka ke Koçkiriyê de bilav dikin ew hikûmeta Koçkiriyê ya muveqet wê derê de mesela dema dest pê dike Bi îslamê dest bike. Gelek kurmancan yên me riya heq li me pirsan gotine em misliman nine çima ev blok bilavok bi zimanê mislimantiyê dest pê dike. Ê niha vê carê tu mîlet dikî yê wê derê tev de ew in û tu qala tişkî dikî vê car seba ke yekitiya vî miletî xira nebî û yên me deng dernaxinî teba nabin yek jî yek bilo yanî amade dikin wî tiştî pêwîst dibînin bi wî zimanê dest pê dikin. Ez weke bawer nakim ew Alîşer Efendî rabê bêjî hîlafet orsin zam çi çi ya hîlafetê qebûl nakin ki yê me. Na kurmancê me Şirnaxê hîlafetê qebûl nakin çim tanyê me Koşkirê qebûl bikin. Ez mesela Dema qirkirinan yê me Şirnaxê ke Hîlafeta Osmaniyan qebûl bikirine, emrê wan qebûl bikirine ew dibêjin şerê pîroz, kutsal savaş, Şeyhülislam bilaveke bilav dike, yê me Şirnaxê çi dikin? Zêran didin mala Axayê Sor yên din zêran didin û jandarmayê, polîsên, leşkerên Osmaniyan Mesîhên Şirnaxê Asûriyan, Sûryaniyan, Keldaniyan xelas dikin. Ê demekê seba kurmancan ew zêde tişkî îfade nake. Ha hinsk bi riya Îslamê, bi riya hîlafetê hind kurmanc xapandine. Ama ez dikarim bêjim sedan nuhtan kurmanc jî gotine te here me eleqedar nake ne hîlafeta te û ne daxuyaniyên te ne jî şerê te yî pîroz. Ev wê wekê jî ez bawer nakim ev binî te derew e. Yani, yani ez, ez, ez tiştkî wiha dibînim gerek wexta merov analîz dike wer xuya gerek serî wî demê bike wî demê de hacetên ke polîtîkayê de milet bi kar dianî çi bûn Mustafa Kemal mesela çi kiriye gotiye em xadî halîfet tê derdikevine ji bo parastina halîfetê derdikevî Samsunê her dem wî propagandayê dike li hember vî zî Kurdê me dixwazin hacetekî dest wî daye bigirin ew jî dibêjin em zî halîfetê wek dikin lê cara daviyê ez bawer min li programkê de gudarî kiribû ditirsin va Mustafa Kemal bibî halîfe zî nizam çi ji ber wî ew aliyê dinê esas pêşniyarîkê dike halîfe ji ber halîfetî rabî. Karê Mustafa Kemal nine ditirsin Mustafa Kemal ew ê bibî halîfe zî. Yani hacetê wî polîtikayê wê demê demî halîfet bû ki her kesê dixwast wî tiştî bi kar wênî. Ew zî yek ji wan tişta tiştan e. Niha niha lazim e mere civata xwe miletê xwe rind nas ke. Mesela dema ke Mustafa Kemal komutanê artêşa Dudyan ya Osmaniyan e, Navenda artêşê li Diyarbekirê ye, Amedê ye. Mustafa Kemal li mala Cemîl Paşa dernakevî. Çimke kalê wan Mustafa Cemîl Paşa dixapînê. Ha, Mustafa Cemîl Paşa dibe va ev Mêhdî ye û ser navê Xadê xeber dide, xizmeta wî dike û Mustafa Kemal dibî wî Mustafa Cemîl Paşa rê dike û tere li alê Çewlikê li aşîra Bertyan yê din pez û tiştên din dixwazin seba artêşa Osmaniyan. Yanî însanên me gelek yên me saf polîtîkayê nizanin, Osmanî nas nakin, xizmeta Mustafa Kemal kirine. Des Mustafa Kemal li 1906 li Misrê seba îslamîzasyona Misirê kar dike hember Îngilîzan ke Misir bin kontrola Îngilîzan de derdikevî. Tê terre Diyarbekirê komutanê artêşê ye, habîre kurmancan dikujî, biryara sürgüne kurmancan dide bi hezaran kurmancan derdixinî û alê Dêrsimê de Ambargo tê datîn û demê de 7000 Dêrsimiyan dikujî ev komutanê wê herêmê ama mala Cemîl Paşayê de li wê derê duxe kêf dike mezinê mala Cemîl Paşa jî dixapînê ew dibêje va kes Mehdî ye. Paşê çi kir dema îşê xwe hal kirin 1925an Mala Cemîl Paşa dest pê kir ev tev sürgün kirin. 1926an 33yan ev mal maf kirin. Malek dewlemende Kurdan bû û qonaxa wan daha li wê derê tev de dest dan ser mal milkê wan ev maf kirin. Polîtîkayê polîtîkayê pîvan tune kî dikanî çi kar bînî kar tînin. Dema va mesela mehdîtiyê li Kurdistanê ne bi tenê nav Kurdê Şîî yan zî ne bi tenê nav Şîîyan da bi tenê nav Kurdê Alevî da zî ne nav Kurdê Sunî da zî va Mesela mehtîtiyê gerekî tiştkî kûr e wer xuya dike gora ku tu qal dikî. Ya însane na hesab ke 1986 ez çûm Botan. Ez wê derê bûm. Rokê karê min hebû ez çûm vilayetê. Pêwîst bû valî re xeber bidim. Valî min re çi got zanî çi bû herêma wekê Garisan. Got ez çima we derê kalikê hatiye destê min re girtiye gotiye paşam padişahim padişahim nasılsın dahil kîjan devrê de min re çitan qezî dike xeber dide ez çima qala padişahtiyê dike. Ê gundiyê me herêma Garsî feqîro li gundê xwe dernekete xebera li wî tişkî tune teknolojiyê nizanî Ew li ku bizanî çi çitan bîye. Rabûne, bûne û Quran dane dest wan gotine her tiştê te pîroz e ve her tiştê we feqîrê me çavê xwe bi wê vekirine xebera wan li dunê tune xebera wan li polîtîka tune xebera wan tune îtaatçî çi ne bi çi çitan kar tînin nizanin ki îtaatçî bav bi lû didin kuştin. Ev e yanî desta anahtarê Müslümantî, İslamiyet, seba îtaatçiyan desta anahtarek bû. Ev anahtar çi bû û Kurdan Kurdistanê maf kirin. Ha Kurdan bawer kir, ez dikarim bibên sedan nût Kurdan bawer nekir. Ev feqirê me yê gundan û xebera wan tişkî tune weke yan jî yên nezanin weke Mustafa Cemîl Paşa. Ser wan kesan tesîr kirin. Ev xwe Yani ez dibêm wexta va îdeolojiya mehdîtiyê yan zî mesî civatekî de wexta xurt bû yekekê polîtîkayê dixwazin organîze bikin polîtîkayê gora wî kesan zî dibînin mehdiyan derdêxinin ortê. Min got ev va tiştê hena ev her du tiştanan girêdayê hevdin e mehdiyekê paşê tên yan zî xwe wekî mehdî vekirin nîşandan û va kultura ki nav milet de heye. Ez dibêjim muhakkak alaka ki heye. Zanê du du qirkirina Qoçkiriyê de çi kirine li Qoçkiriyê propagandaya psikolojî çi kirine gotine Mistefa Kemal û kirasê Hacı Bektaş xwe kiriye destê wî yê Hacı Bektaş e nizam şêr nizam çi hin gundiyan digotin Na taw nay bîra min vejar hê hesab ke hêlkê ve wî propaganda din hêla din ve çi dikirin û civate me qedexe kiribûn saz li ku derê dîtitin ew saz davitin firnan dişewtin yan jî difirandin dişkinandin. Yani ev e ev e. Weneyekî me resimekî me zî hebû mesela li Îstenbolê çi kirine rejî dikarî wî nîşan bide li hember cemeviyan. Erê erê işte eşkere li orteyê ev çi kirin. Çi kirin 1925 an biryara xwe girtin ew bawerî qedexe kirin îbadeta va însanan qedexe kirin ew kes Îstanbulê hatine cem ev di civat girêdane ser hesab ke çi dibe nav jî kirine Bektaşî dibêjin me sî Bektaşî girtin. Gundê min bixa de gundê min bixa de du qirkirine de gundê me de ocaxê şarkê şivan heye. Gundê min bixa de pîr hatiye û milet civat girêdaye Û jandarme wê demê qereqol çêdikin dû qirkirinê de. Jandarme davê ser gund, hatine civate de milet tev de girtine li wan xistine wan xistine hin kes kuştine hin kes wê demê seqet mane. Ev in. Ev in. Rast e. Ez tam tam di wî navêne de min ê ser namen tiştek pirs kirina lê ez ê berekê bêm wirê ev Generasyona berê yê kalikê me muhakkak yê kalikê te zî wê demê nav miletê me de xandin û nivîsandin epey bila bîye yanî epey cîkî fere digirtiye pir kesan pirê pir kesê zane xande hebûne nivîsandin dizanine ba ew generasyona ke duwan re tê mesela generasyona bavê min apê min yê wan heta demekî heta ke Demokrat Partî tê Mekteb tune. Kesekî xwendin û nivîsandin hîn nekiriye. Îsmet Înenî wê demê dibêje min nezanê vanan re ez nikarim wek bikim, heqê vanan de derkevim. Ez çitan xwendavanê vanan. Heqê xandevanê wan de derkevin. Yanî polîtîka dewletê ye. Piştêkê Demokrat Partî ava dibî zaten ev giştik begê me Demokrat Partî li mintiqa me dest Kurdan da bû. Yanî Heyder Beg bû, paşê Ziya Beg bû, giştik meriyê me yanî Tirk tune bûn. Tirk Cumhuriyet Halk Partisi bûn wê demê. Erê na na ev polîtika çi ye? Hesab ke yên me medreseyê Kurdan hebû newê. Kurmanc diçûn man medresan dixandin, xandin hûy dikirin û ders hebûn. Dev du dersê wan nizam çi hene. Ew tev da hûy dikirin hin çav vedibûn. Çi çav vedibûn tişt hûy dikirin. Yan jî mesela yek îmkanê wan hene wê demê hin diçûne Kahîrê jî çi hebû weke ez wî nizanim. Mesela cem me cîranê me hebûn, Hurrim hebûn, Êrmenî hebûn û yên wan dibistanê wan hebûn yek jî mîsyoner dihatin wan re mekteb vedikirin, îmkanê wan cuda bûn û mektebên wan hebûn yê me diçûn wan re yek dixandin. Vê cara vana çi kirin? Vana 1925 an deme biryar girtin medrese derê medresan girtin her tişt qedexe kirin çi kirin û perdeyê reş kişandin ber çavê miletê me çi vana nexwînin vana pêş ve nerin xebera vana tişkî çênebin bila û vî vî halî de bîmînin nezan bîmînin çi dikin ew ê bikarin rehetî yê nezan îdare bikin. Ew ê mesela hin zarî girtin wê demê ez yên me girtine mektebên xwe de amade dane xwendin ew kirine kadroyên xwe kirine kadroyên û îtaat paşê mesela ew mektebên derveyî gundan nav bajaran amade kirin zariyê me girtin birin wan mekteban de dan xwendin kirin û yên CHP kadroyên CHP kadroyên dewletê dijminên miletê xwe. Ev her tişt bi programê her tişt bi projeyê. Mesela dema îtaatçi xişi ser kurmancan dikin, kurmancan dikujin, sürgün dikin û tiştên din dikin li li çi kîjan tecrübeyên fayda digirin. Sere dikin mesela li Arjantinê çê bûye, çi bûye? Em bêjin Bakurê Amerîka, Îspanyolan, Portekîzan, Îngilîzan çi kirine? Li Avustralya Îngilîzan çi kirine? Li Kanada, Fransizan, Îngilîzan çi kirine? Çutan serketine? Mesela Çermsûr çutan kirin Mesîhî, Çermkur çutan kok kocege wan biriyan dûr kirin. Mesela çermsûr dema digirtin porê wan dibiriyan, kinca wan diguherandin, nêdiştin zimanê xwe xeber bidin, navên Mesîhiyan didane wan. Vana hem tecrübeya Osmaniyan kar hanîn, hem tecrübeya netewên din kar hanîn û ser kurmancan, kurmanca aynı bûn wek zariyên nav çiftligan bi taybetî qicikayî de ser wan tesîr bikin û wan bikin û kadroyên xwe li kok kocege wan dûrxinin li netewên wan li nasemê wan dûrxinin serketin jî îro em halê Koçgiriyê dibînin. Mesela Koçgirî dema min dema zarok bûm û em bi nasnameyê xwe şa dibûn. Me xalî kesî kêm nedîdî. Me kes xwe bilindtir nedîdî. Me kes xwe zêdetir nedîdî. Îro Koçgirî ketiye çi alî? Tu den wan re den tê kurmanca dibêje ez kurmanc nim Türkmen im. Îtiqata wî ya bavê wî ya diya wî li ortê ye xwe vêdişêrî dibêje ez Müslüman im ne Müslüman ê ne li riya heqê ne beliyê çi yê navberê de maye. Zimanê xwe nizanî, çanda xwe nizanî. Yanî û tiştik derxistin ortê wek darê darê bê rîçik. Darikî rîçikê wî wî darî xadî dike. Ev dar bi xêra wan rîçikan dibî xadî per û şax û fekî dide yan gulçiçegan dide. Yên me bûn yên me bûn acêb ketin halikî. Xwe vedişêrin. Xwe dixapînin, xelkê dixapînin ew dibêjin qey serketin e. Xwe revandin li kokocegê xwe revandin. Yek yek propagandayek nav kurmancê me yê rêya heq elevî de dikin. Mesela dibên Mustafa Kemal elevî bîye. Esas birayê Mustafa Kemal ew ki miriye Ömer e. Yê me navê Ömer rast hez nakim. Bi rastî belkî hinek guhdarê me navê wan Ömer bû. Ömer bî ew tişkî din heye lê nav gelê me de tişkî wer hebû. Ez wî rastiyê bibêjim. Mustafa Kemal ev propaganda ye ji bo ku Mustafa Kemal were hezkirin. Na ez dixwazim li vira raporek heye 1933 34 Jandarma Genel Komutanlığı bi Tirkî ez vepekim. Pardon, pardon, pardon. O nave ez xazim tişk bêjim. Na kok kocege Mustafa Kemal. Min hem arşivê İngilizan de hem arşivê Fransızan de min tiştî. Mustafa Kemal de kurmanca ne Alevi ye. Mustafa Kemal xelkê Selanikê ye, yê Makedonyayê ye. Vê cara as tev de dibêjin dönme. Mesela Ferit Paşa re xeber dane. Ew ên İstanbulê yên ki komutanê wî re xeber dane. Xelk tev de mesela em bêjin Kazim Kerabekir ne Arnavut de bellî ye. Dibêjin li malik feqîr tê dê bavê wî ew dane mekteba eskeriyê û Osmaniyan ew gir kirine xalî kirine. Bûye qadroyê wan komutanê wan. Peki yê Mustafa Kemal çima her tiştê wî vêşartiyê? Çima vedişêrin? Çima rastî nabên? Çima Mustafa Kemal neçû ser meytê diya xwe? Çima neçû tirba diya xwe? Çima tiştê xwe vedişêr? Çima xelkê dema qala kok kocegê xwe dikir ew rehesiz dibû? Ne ne kurmanc e, ne alevî ye, ne ne tiştê din e. Kadroyê Îttihat Terakkiye xadeyê wî jî, pêxemberê wî, her tiştê wî jî eşkere ye û nav nav belî ye karê wî ew e xelkê bikujî, xelkê sirgin bike û bi rehetî bijî. Îttihat Terakî armanc belli bû, encam belli ye li ortê ye. Çend netew li nav kom nav tuxubên Osmaniyan dijiyan. Çi bi wan bû? Kê ew qir kirin? Kê ev tayva kirin maf kirin? Yan yek li Balkanê yek li Kafkasê hatin çi bi wan bû? Çima îro çerkezik zimanê xwe çerkezî nizanî çima nikay dansê xwe çerkezî bike? Çima îro yek boşnaq nikay bibe ez boşnaq im? Tev de encama karê Îttihat Partiya Îttihat Terakiyê yê CHP'ê ji ew kê kir Mustafa Kemal û hevalê wî kirin. Peki Alevî madem dibên heftê du milet yek in. Bo me însan, mirov pîroz e. Madem ku însan seba me pîroz e. Peki em ê yek xelk qirkirin, em qirkirin. Baweriya me qedexe kir. Çitan em dikanin rêz hürmet û kesî re bigirin hez wan kesan bikin, hez wê partiyê bikin çita em dikanin ev partiya ku biriya qirkirina miletan û yê me daye ola me, bawerê me her tiştê me qedexe kiriye em herin bibin endamê wê partiyê em seba bo wê partiyê kar bikin xelkê bixapînin. Evîn ez dixwazim tişkî hîn bikim li bira. Mesela eger yek serok wezîr yan jî serokekî memleketê yekî yetîm bî vêşartina viya da çi feydeyê ye çi dibêjî yanê çima tê vêşartinê van tiştanan feydekî kê ye? Qiller heye, qirêcî heye. Tiştan xirabe ne loma vedişêrin. Yê însanê normal xwe vê naşêrî. Na ez tu dema min cîkî rûdinin ne lê ez divira me. Ez 27 sal min vî welatî me. Dema însanê vira li min dipirsî tu kî? Ez dibêjim ez kurmanc im. Tu li ku derê hat? Ez dibêjim ez Bakurê Kurdistanê hatime. A hûn mesîhî ne yan misliman yan nizan çi? Ez dibêjim na kurmanc miletekî pir mezin e û şeş heft bawerî ol nav me de hene û em hev re bi vî alî dijîn. Peki ez ez ê çima veşêrim? A dibêjim mesela meriyê te herema te çutan bû ez dibêjim em em wekî çemsuran in xezayê me me re pîroze yê me radibûn tavê re vedigeriyan sibeda êvarî ber tavê rojê ve niyazê xwe dikirin rojên me ew in ciyên me pîroz ew in. Ez çima veşêrim? Dema ke paşta bîrinek hebî tişta xirabî hebin şerm hebin xwe vedişêrin. Ev e. Erê ez dixwazim va jandarma genel komutan li 33 34 raporek nivîsandiye berê bi Tirkî wekekî kêm e raporê de va tişt yana dibê Aleviliğin en kötü ve tefrika değer cephesi Türklükle aralarında derin uçurumdur. Bu uçurum Kızılbaşlık itikadıdır. Kızılbaş Sünni Müslümanı çekmez, bir kin besler, onun ezelden düşmanıdır. Bu o kadar ileri gitmiştir ki Kızılbaş Türk ile Sünni ve Kürt ile Kızılbaş kelimesini aynı telakki eder. Yani li vira dibêjî bi vekirî 33 û 34 wexta Mustafa Kemal li ser îqtidarê ye bi vekirî dijî Eleviyan, dijî Qizilbaşan dibêjin vanan Tirkan hez nakin. Ferqê va ferqiyata herî mezin zî va ye. Wî dibêjin. Zaten mesela Erzinganê de dibêjin vanan Tirkan zî dikin wek Elevî, vanan Tirkan zî dikin Elevî. Gerek em pêşiya vanan bigirinê. Ew pir vekirî ye yanî zêdetir ditirsin ji wî ferqiyatik. Zaten weka miletan da dîn xusûsiyetekî gelekî mezin lîstiye. Bi vî aliyê de zê ferqiyetê kevî zaten zimanê wan zimanek nine, zimanê me nine, tarîxa wan ferq heye. Yeksî dîn zî wexta wek ne yek bû xirab dibî diçe loma loma eriş sebebek yek erişê zî ew e. Em netîceyê de wekê zî dibînine. Paşê va çitan ketin tenişta Kurmancê me mesela demekî digotin va Elevî falan yanê dijmintî ye, dijmintiya miletê Tirk e. Paşê paşê çitan polîtîka xe guhertin bi çi avayê dest bi organîzekirina miletê me kirin yanê ji bo Tirkitiyê. Niha miletê me raza ye. Miletê me xew Kurd e, xebera wan e tişkî tune. Taybetî yanî yên me Alevî. Niha hêza ke Osmaniyan de hilafet hebû ew Diyanet İşleri Başkanlığı tune bû. Ba îtaatçiyan çi kirin? Hilafet rakirin gora xwe ew Diyanet İşleri Başkanlığı çêkirin. Diyanet çi ye? Wek vezirtî ye, wek baxantî ye. Wan ava kir kirin çi kirin gotin dewletin resmî dînê İslamdır. Yanî bi resmî gora qanûnê ola di Komara Tirkan Müslümantî ye. Vana CHP'liyan anî. Vana hilafet rakirin. Vana 1925an de qanûn derxistin. Bawerî tev de qedexe kirin. Kişi bû êzî dikanin bibin em êzî ne. Riya heq elevî dikanin em bibin. Yên de dikanin bin ne mümkün. Kê me qedexe nekirin. Min te qedexe nekir. CHP vana qedexe kir. CHP çi bû? CHP Partiya Îtihat Terakî bû. 1910 hin nav kirin Müdafaa-i Hukuk-u Milliye cemiyetleri nav guherandin. 1921 sisiyan nav kirin Cumhuriyet Halk Partisi. Ev şeş tîrên CHP çi ne? Tev de hemberê mafên mirovan in. Tev de neheqî ye. Ha vana çi kirin? Bo ku armanca xwe de ser bikevin çitan Îngilîzan, Îspanyolan, Portekîzan nişteceyên herda Amerîka kirin Mesîhî, kirin wek yên sîsî serê wan şuştin, rîçikê wan biriyan. Vana çi kirin? Pê qedexe kirin. Miletê me yek bila bûn çûn bajarên Tirkiye kaniyan wan bajaran û civata xwe girêdin. Kaniyan rojê xwe vekirî bigirin. Çima vî dewletî de li her derê mizgeftan camiyan çêdikin çima kurmancan han me da îşte rojname 30 kes hatine cem hevdi pîr hatiye civat girêdane avtine ser wan ew girtine bin çavan. Bi cara nivisandine jî her derê were bû çima gundê min de pîr dema civat girê dida bi civatê ve tevde xiş dikirin êrîş dikirin em milet dan ber çoyan bi çekan ev milet hem birîndar kirin hem kuştin. Me qedexe nekir vê partiyê CHP qedexe kir. A çi kirin bi tirsê li wan bajaran yê me bilav wan bajaran zariya xwe re û yek riya xwe îşan nedan bi wan nedan hû kirin. Tirs, tirs, tirs dike ditirsen CHP îktîdar bû, deselatiyê CHP bû, rejîm rejîmê CHP li wê ditirsiyan. Xwe veşartin, nehatin cem ev de tişt negotin, zarê xwe de nedan hûkirin. Zarê wan ayn wek qovana ke vala tal man dema biroşik tal bîminî fîzîk qanûn xezaviyan qebûl nake. Tişte vala yê din tiştek tal bîminî xelk tîjî dike. Zariyê me tal man rîçike wan biriyan CHP ew zarî bikirin vî alî rûyê CHP de millet ditirse nedikanê ol baweriya xwe û çanda xwe bide naskirin bide hûkirin ew ê ku vala man li mekteban de dest pê kirin CHP çi kir serê zariyan tev de şuştun Ev kirin Kemalîst derxistin, rîçikat birîn, îro zarîkê xweş kiriye li Îstanbulê girbiye nizanî îtîqata diya wî bavê çi bû, nizanî kurmancî çi ye, nizanî çanda kurmanca çi ye, nizanî adet toreyê kurmancan çi ne. Mesela heftmal hêsa ke ez heta nehe salî li Qoçgiriyê mezin bûm. Min bîr kiribû nedat bîra min. Beriya 20 salan ez ve çûm malik me Kevreşî, Qoçgiriyê were me qal kir me pirsiya jinke got heftmal hebû. Got heftmal çi bû? Got meha Adarê de sê heftmal hene. Dudu meha Adarê de yek serê Nîsanê ye. Yani tê wek roja çarşema sor û çarşema reş û rojên din. Tev de bi miletê me dan andakirin. Mesela gaxan da dan andakirin nav hatibû bîrkirin. Peki çi çi gaxandê xirabe? Rojek çandiye. Milet digeşe hevde hev re pîroz dikin. Heftman rojik gore baverê çima dan anda kirin. Ha îslamiyetk çitan anî, mislimanik çitan anî gora çerçeveyên Îttihat Terakkiyê. Ev ola îslamiyet Îttihat Terakkî dixwazî gora wî tişt amade kirin. Ev mela, îmam tev kadroyên diyanetê ne, tev de memûran vî dewletî ne. Ev dewlet çi dixwaze em îmam mela dikin. Li mizgeftan, camiyan bûne tellalê hikûmetê, hikûmet çi dixwaze wî dibe. Hemer kurdan şer îlan dikin, heqaretê li kurdan dikin, yekî normal biriye wî şehîd îlan dikin yan dest wan de were xençerê didin ser didin dest xelkê dibêjin herî ki yekî misliman in yê bawermend nin yekî xizmeta komara Tirkiyeyê nakin dikarin hûn rêtî wan bikujin. Ew in. Loma em ketin vî halî xelkê em hazir kirin, xwe amade kirin, programa xwe çêkirin, vê carê yê me hem li tirsê hem li nezaniyê û bûn xadimê xulamê wan. Li xwe direvin. Îro yek weş kiriye cîranê min, gundiyê min dibêje ez tirkmen im ya ez kurmanc im tu çitan bû tirkmen? Ê çima ket vî halî? Hêlkî ve tirs heye. Dibê ez ki bibim ez kurmanc im ew ê birçî bîmîne, ew ê karê xwe anda ke, ew ê zariyê wî qebûlî mektebê nekin. Tiştik hat bîra min zanî ez diçûm lîseyê gundikî me hat li Enqerê rûdinin ev ocaxê şarkê şivan in pîrê wê ocaxî ne zariyê wan in. Lawê xwe girt anî Îstanbulê hat bû mîvanê me çûn mekteba eskeriyê lawê wî dixwest mekteba eskeriyê yê ezman de hewayî de perwerde bîbînî bibî pîlot tişt bir Û vegerên hatin, min got apê Cafer çi bû? Got qebûl nekirin. Min got çitan bû? Got were sîcila me tev de derxistine. Tev de derxistin em kurmanc in, em li riya heq in, alevî ne, em red kirin rê kirin. Ez keniyam. Mesela ve qes e. Tirsa birçî mayînê, tirsa zulm û zordariyê û yê me bêdeng ma xwe veşartin veşartin, rastî zariyê xwe re negotin û xelk Ketin mejiyên zariyên me, zariyên me kirin malên xwe, kirin kadroyê xwe. Ev in, halê me ev e. Erê. Lê ez dixwazim tiştekî bida bê zanîn yê me wexta pirs dikirin piraniya miletê me digot em Müslüman in Alî Muhammed sêvek dikin lê Alî Muhammed wek Alî Muhammedê Îslamê nine bi avakî din ê wan tarîf dikirin. Ew zî wek wek mesela Alî wek Îsa wek wek Hürmüz wek berdevamiya berdevamiya wekê tradisyona kem wek dikirin. Ew zî tişkî din ye. Niha niha pardon min li gund ez wî gundê girbûm min rojekê navê Hezret Elî nebîstibû. Yê me cihê me pîroz kanî bûn Çiyayê me bûn. Ew ciyê ke av dikeliyan ew de diçûn wan deran rojên pîroz, diçûn ser kaniyê rojên pîroz û darên merxê ziyaret bûn û salê de 46 pêrşemê roja pêrşemê rojî digirtin, roja Xizir bû, hetmal bû, nizam çi bû çi bû. Yanî ne min navê Alî bîstibû ne min navê yên din bîstibû ke son dixwarin ser Xizir son dixwarin dema rifir dema nifir dikirin digotin çi bikim şayî merdan te ku dike ez çi bikim şayî merdan nizam te çi bike. Ev bû her tişt sedan sed kurmancî bû kurdî bû tişkê ereban yê biyanî nav me de tune bû hem bi riya Tirsa Osmaniyan bi berû hin tişt dijiyan mesela hin navê ereban qebûl kiribûn tenê ew bû ew jî tirs bû. Lê Alî nedigotin, Alî nedigotin, Elî digotin, Elî yê Yahudiyan zî Elî yek wekî kîwanê pîroz e mesela yê Yahudiyan. Tê elê wan heye, xadê ye, yê Semîtîkan yanê mero nizanî ji ku tê. Neyse ew meselekî kûr e. Niha piştê qatiyamê piştê qatiyamê wekî dinê çi çi kirin em serwîzê bisekinê çi hate kirin paşê Pirsê temaşevanan heye em pirsê wan zî bigirinê hatinê daviyê hindik ma wexta me. Niha niha ya lazim ev tiştî em biryar bidin ya koşkiriye qatiyam nîne qatiyam komkujin e. Komkujin yani her 100 200 kes bikujin qetliyam ya Koçgiriyê qirkirine milete me digotin hatin em qirkirin milet bi rastî nav dabû mesela dapira min digot digot qîza min laz hatin çeteyên lazan hatin em qirkirin yê din mesela yekî kalkî me re min röportaj kir got müfreze hat em qirkirin wan digotin qirkirin rastî ew e qirkirin çi ye mesela diçûn em bêjin diçûn çûn û daniyan digotin çûn dar qirkirin çi dike dibirî şaxan dibirî nebirî hatin koş ya Koçgiriyê bi rastî qirkiribû çünkü qirkirinek zencîrek bû. Hez yani em 1921 bigire paşê herem Koçgiriyê alê Çewlikê ye alê Zîlanê û Axriyê û Dêrsimê û alê Sasonê ye yani qirkirine komkujî nine. Koçgirî ew e du mesela du qirkirine de çi kirin? Dema qirkirine dest avitin çi hebû mal û milk tiştekî bikanin biben xarayek girtin bi hezaran mesela gore tiştek hatiye nivîsandin dibêje 35 000 û naxira pes xarayek birine ev birin. Mesela qîzên me kîjan qîzê qayîl bûn ev qîzê me xare birin. Mesela mala Eşan Begê jî xanimik jinik birine Topal Osman wek digotiye Çengerli'de üç gün üç gece yattım, Rukiye Hanım'ı orduya kattım. Li wan jî jinik girtine birine. Ha? Ha, mesela ser vî gelek şîr kilam jî hene û gelek kesên me ki nediçûn askeriya Osmaniyan nedixwestin bimin leşkerê wan ev kes pê girtin bi zorê xwe re kirin girtin birin kirin leşker artêşa xwe de û gelek kes mesela pê girtin bi avitin hepsan û derxistin Sivas Divanê Harp örfîsî yani dadgeha rewşa avarte gelek kes hepsan da hiştin ceza kirin dû de mesela gelek kes sürgün kirin ev Alşan Bege Heyder Bey jî sürgünê İstanbulê dikin ev deh sal li wê derê dîmînin dema li sürgünê vedigerin zaten dû de Alşan Beg tê kuştin. Ya din dû qirkirine de zaten her tişt şewitandine her tiştek dikaniyan bibin xwe re birin bêcare vekirine ev mesela xelk qala Naziyan dike dibêjin Naziyan û kampên kamp çêkirin xelk tev de top wan deran kirin. Li Koçgiriyê jî kamp tên çêkirin. Milete me evekî xweş mane yekî hatine kuştin hin ciyan kampan çêdikin û miletî top wan deran dikin. Ya din mesela qereqol tune Koçgirî bî yani bi xwe xwe îdare dikin li ciyên bilind ciyên û çelet qereqolan çêdikin û jandarmayê xwe datînin milet digirin bin kontrolê û bawerî qedexe kirin. Han li Koçgiriyan yek kaniyan şer kirin kirin, yek kaniyan xwe xelas kirin, Dêrsim derbaz Dêrsim bûn yek nehatin girtin. Derbaz Dêrsim bûn paşê çi bû mesela Paşoy Şadî komutanê leşkeriye Paşoy Şadî bi suîkastê tê kuştin. Memke Terbasê bi suîkastê tê kuştin. Ayşan Efendî Ayşan Beg bi suîkastê tê kuştin. Zarife Xanim û Alişer Efendî bi suîkastê Biyalê hatin kuştin. Yê din jî ez daha nizanim yên ki sürgün kirine mesela yên ki min kirin Bursayê dizanim yên sürgünê ku derê kirin lazim e mere tam arşîvandan lîkolnê bike. Evet. Hene hene kes sürgünün Balıkesirê kirin, Bursayê kirin, Turanê birayê Alişer mesela Bursayê. Dûrêne Balıkesirê mala Mahmut Begê wan Balıkesirê kirin. Wekî dinê kurmanc berdan hevdizî mesela birayê Alişêr Xan Xana Gaxir vanan hereketa wekî da giştikan cî girtibû millet berdan hevdi. Berê ew qir kirin paşê yê dinê kuştin dan wer wer mesele hal kirin. Yusuf Zerî yek yek kesê ji aşireta Zerikiyane belkî meriyê te zî were ji Çalûyurdê ye va kitab nivîsandibû çû çû rametê mesela ew qal dike wexta wekê Topal Osman tên gundê wan di gundê wan mala Seyîdikê ye jina Seyîd ji ber ki tecavüzê qîzê wî mekin her di qîzê xwe dar da dike. Ya. Jina mesela wexta tê bîra min wekê min porê min radibî ser nîngan wer bibêjim. Niha min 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 ew hereketa netewiya Koçgirê de işte min nivisand min hem belge dan delîl dan hevde hem jî min zariyan wê demê re û röportaj kirin wan mesela qal dikirin ev dema jinên me yek xaşmanê top dikin diben ew wan kampan leşkerên wan hem çeteyên wan hem yên artêşa Navîn dest avên jin û qîzên me, dipelişin wan jinê me pîsatiya zariyên xwe li xava dikin yanî pîsatiya însana û ser xava dikin ku bîn bidin ew esker nêzîkê wan nebin dest nabên wan. Pir mesela pir kesan pir kesan xwe darva kirine xwe kuştine rastiya ew e. Rastiya ew e. Maalesef yani tam wekekî kolonyalizm wekekî xirab maalesef millet wî nizanî. Te qala weka qirkirina Zîlanê kir gelek malûmatê te derheqê Zîlanê de ziyene. Ez bawer im hefta pêşiya me em ê ser Zîlanê zî bisekinînê. Werin me? Ya kîjan hêlê vedike zanî kîjan hêlê dixwînî hû dike hundirê me ren dêşî dilê me ren dêşî me re gêj dibî. Em em hefta pêşiya me programekî ser Zîlanê zî bikinê nîvanê me disan Evîn Çiçek e. Na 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 bila Zîlanê yê Zîlanê bila yê hêla Zîlanê bila ev qeyz bikin. Niha lazim e em çi bikin zanî? Mesela ez ya Dêrsim Qoçgirê dikim. Lazim e yê Agriyê yê Serhedê yê însanê me wê derê bixe. Ev malên mezin yên din yên ki bispor yên ser dîrokê zariyên me ki gênca me nadibin bispor lazim e ew tevlê bin. Em bêjin mala Aliyê Yûnos Xerzan yê wê derê bila tevlê bin zanî yê Çewlikê em bêjin malê me yê wê derê yê mezin yan jî yê din yê ki xwe gêştandine bila her herêmê yê wê hin deran bila zana bûn pêşverin bibin bispor bi viyalî zencîr digeşin hevdi zanî. Rind bi wan motivej dike. Yani deseda epey malumat hene te kom kiriye tu wê lê da jîrî ji ber wî min got em hefta pêşiya wî me servîzî bisekine belkî ji bo kesê dinê zî bibî weke mînak bibî çi yani teşvik bike. Erê erê na ez dixwazim em dikarin ser herêmeke rindtir mesela ez dizanim ya me yê botan ser herêma botan em mijareke ye ser wê mijarê em dikarin ez dikarim zanînê bidim ama hefte pêşiya me nine bila hin dem bikevin navberê paşê dema wekî em ê ser herêma botan em ê programkê çekin rindtir dibî. Heft sal ez heft sal ez wê herêmê ma Min nanê wan xar, em bûn cîranê hev de û miletê min e. Lazim e ez bibim berdevkê wan jî, dengê wan jî ne tenê ya Koçgirî Dêrsimê. Herê. E baş e. Wê demê em eger pirs hene em pirsan zî bigirinê rêcî bi fermo. Dem teva nabû, bû du saet. Na, na bû du saet pirs gerek hebin. Hulusi Karayazı, Çiçek Xanım, Dêrsim hemû Mustafa Kemal Qelbandiye çima gelo? Ya me me sebeb got na Dêrsim çi kir? Beriya ke mesela çend caran sefer birin ser Dêrsim, Dêrsimî sürgün kirin. Hemî li Trakya bi digir heta Ege û li Anadolê her derê Dêrsimî bilav kirin. Hêlkê va sürgün kirin. Hêlkê va qir kirin bi dermanên kîmyevî. Ha? Û paşê jî dibistanê xwe vekirin û zariyên Dêrsimiyan girtin xwe re kirin qadro û zariyên Dêrsimiyan yekî jî xandin ew çûn jinên biyanî re zewcîn. Ew jinên biyanî kî xwe Tirk hesab dikirin, Tirk nebûn xwe Tirk hesab dikirin. Ew jinên biyanî hatin bûn prensesên sitiyên Dêrsimiyan mal nav de çû. Zariyên ku wan malan de bûn zimanê xwe fêr nebûn, hî nekirin. Yek biyalî çûn. Hêla din ve qirkirinek wek qes xirab çêbûk li wê herêmê û tirs kete hundirê wan. Mesela gelek herêma Dêrsim lazim e meriv ser yanî her êlê de lîkolnê çêkê gelek asebînê yê me Dêrsimî her hev re pev diçin. Tu derve heqê Dêrsimê de tiştî bibe wî qebûl nakin ama bi xwe bi rehetî dikarin bikevin gewriya hevdi. Problem pir rehetî çêdibin. Ev tev da sebebe encamên qirkirinê ne. Encam in. Ne tenê nav me de nayê îro mesela tu here Fransa ser ev Fransizên ke li Afrîka hatine li koloniyên. Û Fransa hatine tu serke ew reşikin Fransa ew li Fransizan zêdetir zulmê li reşikan dikin. Yani wan zimanê xwe anda kirine qezî nakin Fransizî den dikin. Ola wan baweriya wan tişkî de bûn bûne mesî li mizge dêran dernakevin. Yani ev tev da sebeb û encam in. Tiştik li tişkî dûrtir nabî. Bê sebeb nabî. Erê yani yani esas evin wexta em qala Mustafa Kemal dikin Mustafa Kemal zî mîrasa tradisyonekî girtiye. Mîrasa Abdülhamit e, berê wî Mahmut e, berê wî nizam Şahê din e, berê wî Yavuz e. Lê rastî heye ji ber ke baveriya Dêrsimê Qoçgiriyê cuda bû, va zî îdeolojiya weka navîn bû ortaçağ dibêjin. Ji ber wî her dem dijmintî hebû, her dem erîş hebû. Mustafa Kemal zî ew tradisyona berdewam kir. Bi wî halê yani Mustafa Kemal ezmîn da daneketi jêr. Ew komutanekî ordiyê bû. Wî ew lorê li navî ordiyê da perwerde bû. Zaten ez bawerim mesela AKP'ê da wexta gelek kes ketin bawerîkî nizam çi wan bi tenê gotin Mustafa Kemal ki nebû yedin em baş in. Halbuki wek ji wî baştir bû navê wî çi ye Kazım Karabekir. Na Kazım Karabekir li baştir nebû. Kazım Karabekir xwînxarekî me ye. Kazım Karabekir li Kurdistanê komutan bû, komutanê Kolordiya D5 bû, navenda wan li Erzurumê bû. Berê dema şerê yekemîn jî li Kurdistanê komutan bû, dû şerê yekemîn jî komutan bû. Gelek zulm li miletê me û ew kêm netewên ku cîranê me li wan kiriye bûn sebeb şer derxistin, milet qir kirin, ew zariyê me tev de girtin û mekteban de ew zarî perwerde bikirin. Navik jî dabû wan kitabê wî jî hene wan kitaban de jî nivîsandê ew zariyê me çitan kirin kadroya Îttihat Terakiyê. Yani yani meriv bi çavê wekê zê Kazım Karabekir zê dikanî li wekê binerî li Mustafa Kemal binerî ama ew nayî manekî merov ji wî baştir e. Na na niha problema navbera Mustafa Kemal Kazım Bekir Karabekir çi ye? Koltuk seba yek kesî ye. Ew her du jî dixwazin wî koltuxê de rûnin. Loma navbera wan de problem çêdibe. Dema Mustafa Kemal tere Gulana 1999 dema Mustafa Kemal derbaz Pontusê dibî paşê tere Kurdistanê wê demê zaten Kazım Karabekir li Kurdistanê her tiştê amade dike. Wan kongreyan tiştan ew yên din amade dike Mustafa Kemal tere hazir dibînî. Rastî ew e. Vana yekî yekî pakiştirin tev da Mektebên dibistanên Osmaniyan de girbûne, hatine perwerdekirin, tev da şagirtên Goltzin û dibêjin netewe bi artêş. Ew in zaten pêşe padişahê wan bû kî bû? Padişahê wan wan Abdulhamîd bû. Abdulhamîd dest pê kiribû kara Tirkkirinê, îslamîzasyonê dikir. Ev tev da dibistanên Abdulhamîd de girbûn. Paşê desthilatî deste girtin. Min got 1906 de Mustafa Kemal li Misrê propaganda Osmaniyan dike ya îslamizasyonê dike. Yek yekî pakiştirin tev de kadroyê ta terekine 1907 yan jî heşt de li Selanikê kongreya weke îta tereke wê derê biryar didin bêşertî. Dibêjin em ê Kurdan bihelînin, em ê Aleviyan jî bikin Müslüman. Ev qas ev xastin bû rastî. Vecare Mustafa Kemal yedim çi bû, Osmaniyan çi dikirin, Yeniçerî çi bûn? Zariya xelkê diçûn bi zora li xelkê zariya wan digirtin, danê wan mekteban de gir dikirin, dikirin dijminê dev bavê wan, dikirin dijminê netewên wan. Aynı tişt devam kirin ew yatılı okul çi bûn mektebên derve bajaran zariyê me girtin wan mekteban de wek mektebê Osmaniyan zariyê me perwerde kirin kok kocek dûr xistin kirin dijminê me. Evet. Verxiyaye ji bo teşkilatê masa Mustafa Kemal mexkultur bû. Loma Kazım Karabekiran da kir. Erê pirsê din hene? Mustafa Kemal endamê Teşkilat-ı Mahsuseyê, berpirsyarê Teşkilat-ı Mahsuseyê. Loma dema Enver Talat û Cemal Reviyan Rusya yek hundir de mabûn ev bavartin. Ew rêxistina Ay Yıldız loma Mustafa Kemal bavart. Belê. Kadroyekî wan ê xas bû erê. Pirsê dinê hene, eger pirsê dinê Eyüp Alaca Bey, Alîşêr li gora bîr û baweriya min mejiyê her du serhildanên Qoçgirî û Dêrsimê ye. Gelo Evîn Xan, di vî mijarê de tu çi dibêjî? Alîşan Beg çawa hate kuştin û kê kuşt? Yanê wekî tu cevab bide bifermo. Ya, ya Alişer Efendi ya elbette ki mesela Kali Piren Dersimî digotin Alişer Efendi kitaben wî hebûne. De ödeme imkan heye ev tiştên ki dixwazin dinivsînin û makîneyê qicik hene bo makîne jî çap dikin. Alişer Efendi nav milete digerî, milet re qezî dike, xeber dide. Ew aşiretekî navbera wan de problem pirsgirêk hene dikevî nav wan, wan li hev ditênî. Yanî derdê wî tev her dem xweşiya, başiya vî miletî, yekitiya vî miletî ye. Loma mesela 1920an ew hikûmeta kongrê biryar didin heqê Alîşer Efendî de. Tamam? Yanî hesab ke kongre radibe heqê Alîşer Efendî de biryar dide mehe Tebaxê 21an jî disan dema yên me din li Sêvazê derdixinin mahkema örfî disan wê demê heqê Alîşer Efendî de biryar didin. Alîşer Efendî berpirsyarêkî mezin e li herêmê. Zanake ye. Mesela ew du nameyên ki Alîşer Efendî rê dike Parisê Sevrê wê name de bi eşkere dibe dibe 300 hezarê leşkerên me hene. Em li herêma Koçgirê ne, dev heşt aşîr in, em ew in û em weqes kes amade ne welatê xwe xelas kin van Turanan û vana va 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 tişt hanîne ser me, serê me, vana weqes însanê me qir kirin. Her tişt vekiriye loma mesela li hin kesan re nabînin Alişer Efendi Zarîfe Xanim af nekirin. Alişan Efendi af nekirin. Çima? Demek ew kesên bijarte bûn, rast bûn, durist bûn, xwe nekirin pazarê, ramana xwe, mejiyê xwe nefirotin. Teslîmê mal û mulk û peran nebûn. Ya, ba ez dibêjim kuştina Alişan Begê yanê ew zî meriyê meriyê jinê Alişan Begê bûn ew zî meriyê me bûn meriyê Alişan Begê bûn millet berdan hev di lê piştê tornê tornê ew kesekî nav kuştina Alişan Begê de cî girtin tornê wî zarê wî zêdetir li hember Kurdan ji her kesê zêdetir berxe didan piştê wî em zî wî qebûl bikinê naxwazinê ev bên êşandin wexta vî tiştê dibîzin. Malekî malbatkî milet perwer e bira yek ji wan birayê Zarîfê bû Meriyê Menezî. Niha li wê derê de niha kêmasiya wan heye lazim e kêmasiya xwe qebûl kim. Mesela li wan min nezaniya min nas nedikir. Mesela kuştina Aşamekê dapira min re gotibû dapira min qoyên qesiyê em Meriyên Zarîfe xanimê. Lazim e rastî bigotin bi xwe çi dizanin çima me re nabên, çima nanivsînin, çi dizanin bila bibin. Ha ev taktîk e mesela îtaatçi vî karî de gelek serketî ne. Em bêjin ya dikanê bav bi lûy bidin kuştin. Yani vana bi sporan salan bûne xadî tecrübe Koşkirê çiqas bibe Koşkirê xas Kurdistan azad bû wan çi kirin yekî serê govendê de bûn yê bijartî bûn vavartî bûn çi kirin ev berdan hev de ne ev kirin dijminê hev de bûn sebeb ev hev de bikujin. Lazim e Meryem Zarîfe Xanî tiştekî dizanin bibin ta par mesela yekî wan li Kanadayê min vera got min got heta îro te çima tişt negot çend mene em hev nas kin ka tu çi dizanin binivsine bibe ez dixwazim wî bikim got ez ê binivsînim çend me borîn deng derneket û Lê lê layê Alîşan Begê, Cemal Beg, Ziya Beg tu dizanî Mala Gaxir, Mala Xan Axa vanan giştî paşê bi hev re bûn, giştî bûbûn dost. Yanî her du hêlan jî digot îşte Tirkan em bi hevdu kuştin danê qebûl dikirin. Yanî ew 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 hatiye wekkirin, halkirin yani. Pir xweş e. Ki were pir xweş e. Çünkü paşa diyê bu bu çi bu çi Ziya Begê xwe kuşt. Bu çi yedin li İstanbulê van zariyên Ayşem Egewê ketin çi halî. Zimanê xwe denadikirin, li miletê xwe dûr ketin. Yani xirabûn, xirabûn, xirabûn tev de êşiyan. Kî tişt kar kir, tev de êşiyan, tev de anda kirin. Erê, erê. Rast e va min got Serdar Roşan êvara we bi xêr û xaşî be serfirazî para we be pirsek destxaşî li Êvinxanê dikim gelo di xebatê xe yê li ser Qoçgirî te qet rast vesxa anga agadarî hatî ku projeya Kurdan ya eskerî hebû ji ber ku doza dewletkî dikin. Ev nameyên Alişer Efendi de heye dibêje em 300 hezar kes in. Ve dere de qalê dike ve care belgeyan de ez rast hatim het ew kitaba min ê na Kemalizm ve Kürt Ulusal Sorunu me dere de daye min yek ji taybetî ser artêşa Kurdan û artêşa Osmaniyan nivisandiye ev daha nehatiye çapkirin min cî dane. Mesela dibêje her aşiret veqes kes hene bi çekin. Vê cara yê me mesela hêla me jin jî bi çekin ne tenê mêr. Mesela dapîra min dapîra min xanim û kalikê min digot. Kalikê min digot digot weke xezalan hem dibezî hem kurşun berdida. Qeziya kalikê min kalikê min wek kir. Yani ne tenê mêr jin mecbur xwe biparêzin. Ev jî rastî hem hember dijmin e hem mecbur e bi çekê xwe biparêzin çünkü dest avênê dikujin. Tiştkî bibe mesela wexta hêzên leşkerî talîm dikin wekê wan wek hazirbûyîna wan bi kurmancî ye. Mesela wexta hazirol gotin silah hopke hazirol yedinê çi dibe paşa xadê xaşiya te bide wer silav dide yan zî bir adım ileri iki adım geri dibên sê mil pêş da sê mil paş da yani tişkî wer dibêjin silah di dest da giştik wekê wan zî bi kurmancî ye yani terminolojiya wana eskerî zî wê demê bi kurmancî ye destwan da hêzekî leşkerî heye zaten ew hêza leşkerî zî berê yê wekê ye yê weka otonomiye yani çekirdega wî wirê daye dendikê wî va paşê zêdetir dibî xurttir dibî. Na min kurmancikê me başûrê qicik ra yani min zariyê wî ra röportaj kiribû. Ev kurmancê me asexa yên xelkê kurmancê me Dêrkê ye. Nav artêşa Osmaniyan de ye wê demê eskere wan diben Koçgirî hember kurmancan işte şer bikin vana nizan dema vana diben vana re dibin vana tev de kafirin dijminê İslamê ne dijminê Müslümanan in vana bir alî dixapînin diben dema vana terin Koçgirî ser dikin û yên me Koçgirî şev derdketine pezê xwe naxira xwe av didane roj xwe vê dişartine. Vêcara dema şev dem dikin yan jî vana re pev diçin û şer derdikevî mesela yê me digotine eskerê reş xwe bin hêlkê eskerê xwe reş xwe bidin hêlkê û vî alî yên kurmanc xwe vaverin nav yên din de derkevin nên kuştin. Zanî mesela wî kesî gotiye gotiye em tiştên wer bû tiştên wer bû niha ki her ki te bîra me ez değişim. Me pêşta nezanê me xirabî kirin me li wan xwest xist wan ji xwe diparêstin. Niha yê me li wê demê mesela wek tê bîra min yên me ki artêşa Osmaniyan da ser zabît bûn yên xwe perwerde dikarin. Wan re îşandin zaten berê pir kes cem me wek bûn. Nê çûn artêşa Osmaniyan direviyan li wan digeriyan wan pê bigirin biben bikin leşker yan nizam çi ew her direviyan çeka wan li pişta wan bû yan piştoya wan hebû dikanin vî bibê yani tabii ki haziriya xwe dikirin kêmasî çi bû kêmasî fabrikayê wan ê çek tunebûn dest wan de çek tunebûn yoksa her yek jinxasik mêrxasik bû berxa bidin rastî ev e. Birayê birayê teqîbekê alî eskerî mesela yekî ji wan komutanan e. Yani meriyê me em dizanin kî komutan bûye kê çi kiriye. Hazirîkê kê ye canım hazirîkê mezin heye ev wî tiştê dizanî zaten devlet doma ecele dike erîş bike. Ev vekirî Na dema ke file Ermeniyan qir dikin mesela komik Ermenî girtine ki biben qir bikin pênce kes in. Ev zariyên taqibeyê meriyê taqibeyê pêşiya wan digirin. Pêşiya Osmaniyan digirin dibên û nikan vana qir bikin wî pênce kesî zariyên Qember Dursun ev wan. Pênce Ermeniyan xelas dikin. Zanî? Mesela ew ji miranda wek çetke demekê ser wan têra wan çekê wan hebûn, piştewê wan hebûn ku wan ya Osmaniya re gotin berdin, van kesan berdin û nikan biben qir bikin û nikan bikujin. Ew kes pênce kes xelas kirine anîne kevrêj. Xadî kirine ew kes wê derê mane. Mesela ew jina jinika ku mala taqibeyê wan maye Zariyê wê, tornê wê jinikê, bîranê wê jinikê nivîsandine. Min kitaba wê de xwend. Erê romana wî heye ba min hebû nala Avusturyayê dimînî ew qala wî dike dervayî wî dervayî wî meriyê meriyê Alîşêr Efendî Alîşêr Efendî zaten ji gundê me ye li Kevreş yanê wekî wî hene layê apê tiş kesê wer Ermeniyan digirî dibey digêşînê Ermenistanê xilas bike li wirê dimînî navê wî zî Çaxo Dursun e. Ew li wirê dimînî nikanî vegerî vegerî li wirê dizewicî paşê dimirî yanê name dişandiye paşê namînî yanê ji ber wî ji ber ke vanan xwastine Qoçgiriyan zî naviye li hember Ermeniyan wan tiştanan bikin kuştinan bikin tabî hinek kes Tevli kuştina Ermeniyan dibî ew rastî ke lê gora daxwaza wekan nabî Tirkan nabî hinek kesî alîkarî dikin ji ber wî zî va Tirk kîna vî tiştê zî dikin. Ya na weke mesela ew nameyê Alîşer Efendi de ya ki Sevrê re rêt ke wê nameyê de dibêje dibe hezaran hurum Ermenî xavitin cem me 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 ev parastin me ev xelas kirin. Li hêla me mesela dapira diya min feqirê bi heft zariyan maye wê jinikê şeş me Ermenî mal de kadinê de xadî kirine parastine. Hezaran mesela komut yekê Arnavut heye Arnavut Ahmet İzzet Paşa bîranê xwe de dibe dibe her derê me filet teva kir û min herêma vîlayeta Sêvazê me sêr kir li wê derê disa nû ve peyda bûn lê ku derê peyda bûn yê me ev vêşartin parastin li her herêma Kurdistanê ew rastî heye çêbiye hin ciyan hin Kurdan hin ku ew kuştine reaksiyona nizam çi çi ye yan oldariye çi ye ev ne nabî sebebekî miletekî bi vî tiştî sûcdar bikin, tawanbar bikin bêjin hûn sûcdarê qirkirina Ermeniyan e. Heqaretek mezin e. Heqaretek mezin e li vî miletî. Han Şoreş pirs kiriye, Rûs çawa Abdulrezak Bedirxan teslîmî Îtihad Terakî dikin dibêjî? Ev Abdulrezak Bedirxan ev endamên Îtihad wekê Teşkîlat Mahsusa Abdulrezak Bedirxan dikujin. Niha tam nayê bîra min. Yan tenê wî tiştî dizanim û ke weke endamên ew yekê rêvebirê Teşkîlat Mahsusa heye bîranîna xwe nivisandine yekî xelkê Balkanan e. Wî kitaba xwe de qalê kiribû. 1918 de bar dikim wer tê bîra min. Navî mêrkî niha tam nat bîra min. Erê. Gelekî spas wekî din eger pirs tinin em em ê pirsene rejî eger pirs tine em ê programê xilas bikinê. Werxuyaye pirs tinin. Na dibêje nivisandiye dibe Pirtûkên min, berhemên min dipirsin. Berhemên min helbest in û mijarên civaknasî ye yanî kurdên diaspora ne jiyana wan e û dîroka me ye. Û na ya yekemîn ya dîrokê koç kirî bû di wî de îşte yê wekê Kemalîzmê Kürt Ulusal Sorunu ew ê bibî şeş beş. Ya yekemîn îşte li par li wekê Sîtavê çap kir. Yani ser, ser internetê kujan ji kujanê merov dikarî bikirî wî tiştî? Ser internetê Amazon û emek dağıtım Purtika Kurdî. Ew difiroşin beşanxane direkt bi xwe jî difiroşîn. Erê va kitaba zî zaten li Swêd hatiye çapkirin APEC Qoçgir Ulusal Kurtuluş Hareketi ew APEC ba APEC'ê heye. Ev Kek Sîdar li vekê ye ez hevalekî li vira pirsan dikim ji wan re zî silav hevalê ke ez nas dikim li Swêdê ji ber ke ez li virê mam wekî dinê pirseye yan eger eger pirs tune ez ê spasiya xe bikim gerek spas dikim tu wesiyayî qefiliyayî tu em dibên qefiliyayî em nabêjin wesiya ew ji bo sermaye ew dibêjin Wekî dinê cara daviyê gotinekî te heye yan tune? Tişkî dixwazî bibêjî? Na em Kurdên em ên ku derveyê Kurdistanê ne îmkana me heye li van welatan em lêkolînan bikin. Vêcar em her yek tenê ne. Em her yek li cîkê bi îmkanên xwe berxwe didin. Seba Kurdan bo Kurdan navendên lêkolînan pêwîst in, seba Kurdan fondasyon pêwîst in. Dema me yekî re sponsorek lazim be em nikarin sponsorkî bibînin, em nikarin li keskî 5 quruş fayda alîkariyê bigirin. Yani gelek tengasî pirsgirêk hene lazim e miletê Kurd bi rêxistin bî. Partiyên Kurdan bi taybetî ev çi sal in milyar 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 li vî miletî top kirin. Ev pere çûn ku çi kirin em tişkî nezanin. Wan tişt nekirin. Ne navend çêkirin seba lîkolinan, bi lîkolinên beşên cuda, ne fondasyon hene ne tişkî din hene. Her yek bi serê xwe her kurdikî welatparêz bi tenê bi îmkanê xwe çi kiriye ew tê çêkirin. Vê cara em mecbûr in moral bidin hevde, quvetê bidin hevde, alîkariya hevde bikin ev gencê me em wan bigihîşinin. Erê. Baş e ez ez wer xuya ya pirsine evîn ez gelekî spas dikim. Tu disan terk meke em piştê wekê hinekî sohbet bikinê. Em hatinê daviya programekî dinê bimînin bi xêr xaşiyê. Êvar êvara gişt temaşevanan ez ji gişt temaşevanan re êvar baş dibêjim. Xatirê we. Xêr xaşiyê de. Bimînin xêr xaşiyê spas. Wekî dinê rê Thank you. Ez bimirim qirabozey Ez bimirim qirabozey Dere ra mere re bitozey Dere ra mere re bitozey Dilê xwengawî ji wî soyey Dilê xwengawî ji wî soyey Deloma nejî bi levi pozey Deloma nejî bi levi pozey De miro miro mire miran De miro miro mire miran Tore te çile sevaze li nama ciran Tore te çile sevaze li nama ciran De rabe rabe miro rabe De rabe rabe miro rabe Xevas bey.